Belê hevalno êvar baş ji we re. Ê walla min bi xwe roja ve. Walla tu bi Xwedê tu jê hatî. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Selamê. Ê walla êvar baş, êvar baş Selîme. Bi xêr hatî. Înşallah hûn baş bin. Ji te re jî spas. Gelekî spas malî ava. Gelekî spas. Sax bî rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa ne înşallah hûn hemû jî baş bin. Em dixwazin ku hinkî bikevin ê den û em nûka dest pê bikin. İnşallah hûn tev de baş bin. Hûn çawa ne? Hûn rehet in? Ê walla Leylê tu bi xêr hatî. Şev baş te re jî gelekî spas malî ava. Xwedê bike îşallah. Îşallah hûn baş bin. Em ji wê dixwazin. Keça me yanî çêkibtin. İnşallah hûn tev de baş bin. Ê walla gelekî spas. Rojiya we jî serxêrê bê û bi xweşî îşallah ser we ve derbas bibê ser her kesî ve. Em hemî tev de. Înşallah bê qeda û bê bela derbas bibe û bi dilkî xweş û çi kesê tengayiyê de hebe di vê rojiyê de înşallah derkeve ferhayiyê. Çi kesê ku halê wan ne baş be înşallah Xwedê Teala delêlê jî ji wan re çêbike. Qismetekî ferah bi ser wa ve bike. Xwedê Teala îşê her kesî li hevdu bênê em em jî tebe. Û Xwedê Teala êşê bê derman nedê kesekî ku bidê jî îşallah dermanê wa hebe çareserî bibe. Ruhê ti kesî jî hevalno yanî dijminê me re jî bê em tim vê dibêjin em vê ruhê kesekî tengayiyê de nehêlê. Û xêr û xêratê her kesî Xwedê Teala qebûl bike ne di vê meha Remezanê de jî lê ji ber ku ev meha Remezanê em tê de dibêjin em wekî dî em tim em dibê gerek tim Wek heyva meha Remezanê bê yanî ne ku em ji bo meha Remezanê tenê dibêjin, ji bo her kesî ku alîkariyê bi feqîrê xwe re bike û bi însanê xwe re û li hemberî zilmê gotin ne yanî bêjê û Û Xwedê Teala xêr û xweşiyê îşallah bidê me hemîka û serkeftin ji me hemûka re bê û Xwedê delêlekî ji va ciwanê me re çêbike, ciwanê me derkevine ferahiyê her yekî bigihê armanca xwe ê xwendinê bikeve ser îşê xwe de ê di tengayiyê de di hebs û zîndana de îşallah derkevin ferahiyê. Û rihê keskî di tengayiyê de nemînî heval û zulm ev zulm ji dinyayê rabê ev şer ji dinyayê rabê bisekinê hêviya me jî ji Xwedê Teala ev e îşallah. Hêviya me jî ew e duayê me jî tim ev in. Û Xwedê Teala xêra we hemûka jî mezin bike ê ku rojî digirê û ê ku nagirê jî helbet sebeb hene ew ew dimênê li cem Xwedê Teala. Yanî kesek çê dibê rast e yanî belkî Erê walla. Ê vele Leylê tu çawa yî bibike tu çilo ye? Bibike te hey hitike te. İnşallah baş e ew jî. Îro jî hatî bûye bi Xwedê. Walla tu îro jî hatî bû tu berî her kesî ketiye de. Ê Xwedê bike îşallah. Xwedê bike. Oo. Ez tême çavê keçik bê kurik bê yanî ez bêm çavê wê erê ez ê ez maç dikim. Xwedê emrekî dirêj bidiyê de îşallah. Zarok şêrîn in, pir şêrîn in. Lê belê vê zemanê piçkî ji her kesî re jî Xwedê emrê dirêj ke înşallah. Yanî vî zemanî mere nizanim êm ez dibînim ku zarok têne dinyayê ez yanî me anîn me anîn her zarokeke me tanî du salê wê diqedihan me digola me bêriya zaroka kiriye. Ê me nizanîbû Me nizanîbû wê pêşeroja va zaroka wisa zehmet bibe û bi vê zehmetiyê û bi vê îziyetê bê. Û bi rastî çiqas bûr de diçê roj bi roj zehmetî bêhtir dibin yanî jiyana va zaroka jî pir erê mezin bûne mezin bûne bûne xort bûne qîz yanî elhemdullah mezin in jî lê belê dîsa jî jiyan pir zehmet bûye. Hem de pir zehmet bûye ne hindikî jî yanî. Feqîra ê ku dixwînin wilqa sal dimênin li hêviya ku herine ser karê xwe dimênin di valayiyê de kar nîne ku bikin. Ê berê serê wa ji bo wê xwendinê pir teebîye tevlî hevdû dibê. Ê ku wekî din kar tune ya, kar nîne kêm bûya. Yanî pir pir zehmetî li pêş ya. Xwedê Teala îşê her kesî rast bike û ê me jî em jî tebe. Û xweşiyê bike dinyayê de. Çareserîkek bikeve dinyayê de Xwedê hemû tiştî qedêne. Hêviya me jî Xweda ye. Tiştkî dî. Belê. Aynen. Ha. Welay. Oo. Ê walla keça te ne xwe bi qedir e. Piştî 12 sala. Xwedê bihêlê Rabbî. Ê ew e meyzêne es-sebru mine rehman wel ecelu mine şeytan wese şey we sebir kişandiye heya 12 sala. Ê maşallah Xwedê bihêlê bihêlê Xwedê. We wilqa sebir kişand way Xwedê. Erê belê ne zehmet e wallah. İnsan ku bi sebir bê Xwedê hemû tiştî çêdike. Bi qedre li cem te niha. Xwedê emrê dirêj ke înşallah. Ê rast e. Erê ne em niha ser wê diştexilîn yanî min got min got zarok gelkî şêrîn in lê belê erê. Erê rast e. Walla rast e. Ê walla Kurd qizî tu bi xêr hatî. Êvar baş. Êvar baş sax bê. Malî ava rehmet lê bavê te. Hûn çawa ne? Hûn rehet in? Xwedê bikim înşallah hûn tev de baş bin. Almanya çawa ye? Bi Xwedê îro li vê derê gelkî îş îro gerim bû. Hem hewa ne xweş e hem toz wilo weke tozê ye, xumam e, germ e. Hewa wê Almanya çawa ye? Erê em ser zaroka em diştexilîn. Zarok şêrîn in heta divê bes şêrîn e. Yanî em heft zarokê em çêbûn her heft jî. Her serê du sala ku mezin dibûn me di gola me bêriya zaroka kiriye. Me di wir de gelek xeletî kirin. Ema dîsa jî ez niha jî dibêjim, ez dibêjim me ciwan e. Ez bim ku hûn karibin zaroka bênin yanî ne xwe netirsênin. Lê belê piştî ku wisa ev zehmetî pir zêde û çêbû pêşeroj jî gelkî zêde nexweş bû. Ez ji zarokê xwe re jî dibêjim ez dibêm ez bim pir zaroka neênin yanî bi rastî li serê xwe wê bine bela û jiyaneke pir zehmet e û pir zor e di vê dinyayê de yanî tu Ezîzellah la hewle wela quwete illa billah. Ez dest bernameyê dikim û mala bang dide heval û malayê aşayê bang dide. Wekî dî yanî dirûm çawa ye û çawa ne tev de. Erê. Leylê Leylê te got hingî nizam te ji mir cara dî eyn ku û li ku derê dirûnin? He bira ê û li ku derê dimênin? Ê çima tu nabim cîranê hev in? Ê erê em cem hev in. Rast e erê. Wî erê erê. Ê walla beyanê qitaş tu bi xêr hatî. Soran tu bi xêr hatî. Ez erê el Tersûsê me. Tersûsê bi xwe dimênim. Tersûsê ez Neqebawe û Mêrsînê de me. Ê kurd qizî tu xwarina xwe bixwe rast e. Ê me û ê me û ê we jî du saet neqeba me û we de hene ez dibêjim ez ne şaş bim. Ê em çi bikin erê he erê eynen wilo ye walla. Eyvallah spas. Mêrdîn. Nîv saetê berî me bang didê. Ê me piştî wê re bi nîv saetê ne, Almanya jî piştî me re bi saet û nîvê tiştkî wilo bang didê. Ez dibêjim saet û nîve du saet e. Yanî ti derê wek hevdû tune ne. Erê. Erê îkî erê du saet hene. Rast e. Du saet e neqeba me wade. Walla Leylê min min got qey te cîkî dî ji min re wê rojê got. Min nizanîbû ku Adanayê bi rastê. Adana nêzîkî me ye. Nê em têne wir textor zaten wextê ku nexweşiyê me çêdibe em têne wê derê tim. Em tên ew baca hastanesiyê çi ye ez têm li wir ez emeliyat bûm. Erê. Hatine li merkezê. Erê Balceli. Hevalê te mamoste ye çi kar yanî kar dike li deverna? Mamoste ye yan? E wala gelekî spas Alî Ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî be. Ez çima wir jî çima Mêrsîn jî ema emeliyat ez li wê derê bûm. Li Adana bûm ew ew nexweşxane baş e weke got gotin ez ji bona wê yekê sat me wir. Bêvlaq tu xwe rê bi xwe dî. Belê hevalno wala û heval gelek lê li me dinêrin. Hevalno silavê me li we hemû ke hene. Em diaxivin jî û ê ku tevlî me jî dibe. Bername me ya xwarinê heye, ya xwarinê ez çêdikim, xwarinên dayika min û em heftiyê carekî jî bername zindî çêdikin wisa em ji hev dûr diaxivin yanî em û hevalê me tev de em sohbetê dikin bi rastî em Fêr bûne yanî em elimî ne ku em nekin jî sebra me nayê. Erê bi Xwedê sebra me nayê tu gelekî sax bê. Doğunun sesî. Ê wela merheba merheba dayê tu sax bê Xwedê emrê te dirêj kê rehmet lê bavê te. Tu sax bê. Hûn çawa ne hûn rehet in înşallah hûn baş bin. Ê bi Xwedê bi rastî ez nizanim yanî ez dibêm em dev ji bernameyê biqerin her heftî rojê carekî wisa ji min re bûye sebir nema sebra min tê. Quran ez bêriya we dikim bê henek jî ez bêriya we dikim. Erê ez we nabînim jî lê dîsa jî sebra min bi we tê qinyata min wisa bi we tê. Erê bi Xwedê. Ez nizanim yanî îro min ji qîza xwe re got berê ez bernameyê vekim min got bi Xwedê ji min re min got ji min re bû elimandin û sebra min qet berî wa nema tê Xwedê nekî nexweşîn tiştin çêbibin ka ez ê çawa bikim yanî sebra min nema berî wa tê. Ê ku bikeviyê de dîsa jî ez her serê çiqasî ez carkê dibêjim hevalno bernama me ya xwarinê ye, bernama me xwarina dayika min ez çêdikim xwarinê bi zimanê kurdî. Û heftê rojekî jî ez û malbata xwe ez niha ve hevalê xwe hemûka jî Ez malbata xwe hesab dikim bi rastî kî tevlî me bibe jî ez we eynî wek malbatê hesab dikim û ji ber ku em tim bi hev dûr didin û distênin û em pirsa hev dû dikin ez yanî bi rastî jî bûne eynî weke malbatê ji min re sebra min nema bi ware tê yanî bey we sebra min nema tê. Û ez bi rastî jî hevaltîke wisa ez dixwazim. Yanî kî jî bibe hevalê me, kî jî were em bi hevdu re alîkariya hevdu bikin, ez eynî wisa dixwazim. Yanî wek gotibe wek malbat bibe wek malbatê em bi hevdu re tim biaxivin, em tim agahiyê me ji hevdu hebe, em pir Tim li hevdu bipirsin, em tim şîrovê xwe em bikin, em tim li hevdu xwedî derkevin. Em pir qenalê xwe em biecibênin, em şîrovê xwe betal nekin, em li hevdu xwedî derkevin. Bi rastî ez ez gelkî vê dixwazim. Yanî ew hevalê ku vê nexwazê e nexwazim were qenala min. Yanî ew hevaltiya wisa bi ne ne rastî ez naxwazim. Ez ya bi rastî dixwazim. Welle ew ew hîn nehatiye. Ew belkî xwarinê dixwe. Pir ji xwarinê jî hez dike ew. Ê wele Selîme tu bi xêr hatî. Te şîv xwariye Selîme? Ez bêm ûn dûr in belkî na. Hûn hîn dûrtir in ji Almanya ji xwe. Ya bo mayê hîn ez dibêjim erê. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Li ber ku me beriya niha me pirsa hevdu kir ama ê ku nû ketinê de. Wa. He. Hûn hûn eynî li gorî me hûn dest bi xwarina xwe û paşîva xwe hûn eynî weke Tirkî hûn diçin. He. Erê erê. Yanî wilo çê dibê ne wilo? Ê rast e. Ê ji ku zanim yanî Min ji xwe re min digot qey her kesekî li ku derê bê li gorî wa saetê wê derê wê li wê derê wilo dest bi rojiya xwe wake nizanim. Ez wilo difikirîm yanî. Hûn li wir in hûn eynî weke saeta tirkî hûn paşîva xwe dixwin û hemû tiştê xwe hûn wek saeta me çêdikin. Êdî Xwedê Teala we qebûl bike îşallah. Xwedê qebûl bike îşallah. Hmm. Ha. Walla min nizanîbû lo. Min nizanîbû. El Erê erê. Ê baş. Xwedê qebûl bike îşallah. Rojiya we hemû ka jî Xwedê Teala qebûl bike îşallah û Xwedê Teala kesekî poşman neke û Xwedê Teala her kesî bikişêne rêya rast û ruhê keskî jî me beriya niha Ha. Xwedê ew jî zehmet e. Nizanim ê yanî mere nizanê ev ev îşê Ê min bi xwe ez dibêjim yanî ez dibêjim wextê ku însan. Nexweşiyê we hebin û pir zehmet bê û çara wê tune bê ez bim Xwedê Teala lê li me re nagire yanî. Çara wê tune ye tu nikarê me tê xwe bikujê yanî ew însanê ku wisa gelkî bikeve tengayê de êm ez dibêjim ew jî guneh guneh tê ji me re re yanî. Yanî însankî ku nikaribê me re jî nizanê yanî. Xwedê Teala rihê kesekî di tengayê de nehêlê îşallah ê di nexweşxana de Xwedê Teala rihê we derxê ferhayê vê êşê ser we hilêne û ê di zîndana de derkevin cem dayik û bavê xwe û derkevin ferhayê îşallah Xwedê Teala heqê zalim mezlûma ji zalima re nehêlê li ku derê bê. Li ku derê bê. Her kes însan e. Û Xwedê Teala delîlekî ji me hemîka re çê bike û xêr û xweşiyê bide me hemûka û qismetekî baş bi ser her kesî ve Xwedê Teala bike û kesekî Xwedê Teala kesekî şaş neke wa nekişêne rêya nebaş înşellah. Berkelîke dî min neke çend piştre der. Ha. Gelîke dî çend der tu. Pastana. Belê hevalno inşallah. Ê wallah êvar baş Yusuf tu bi xêr hatî. Gelekî spas, gelekî spas malî ava Xwedê emrê te dirêj ke inşallah. Rehmet lê bavê Xwedê ji we razî bê. Ez kêfxweş im bi hatina we ez gelekî kêfxweş im. Wellahî yanî niha ku meriv bi rastî jî bifikirê ez ne ku ya de ji bo menfîetekî ya ji bo tiştekî ez bijim tiştekî ji vê xweştir nîne malbateke wilqasî ferah her yekî li deverekî meriv dest bixe wilqas yanî ez tim niha ve hevalê xwe hemî ka jî Ez zanim hemen bêje wele ê te ez nizanim Yusuf ez niha nizanim tu li ku derê lê gelek hevalê min ez zanim bê li ku bajarî ne çi dikin çawa dikin zarok hene tune ne falan yanî ez gelek hevalê xwe zanim ê êwe jî îşallah ez ê rojkî bipirsim wextê ku hûn ji min re bêjin ez pir kêfxweş jî dibim tiştkî xweş e yanî malbat. Erê. Wala zehmet e ya. Hmm. Hmm. Sax bê spas berxêm wala em jî ji we hez dikin. Em jî ji we hez dikin. Ez emrê gelekan ji we jî nizanim. Ez bi însana re jî li gorî emrê we meselen emrê we wisa ji min biçûktir bin ez Tiştine dî ez dibêjim, ê meztir bin jî ez bi şikilkî dibêjim. Yanî vêca ez jî dixwazim hem emrê we zanibim, hem li ku dijîn, zarokê we hene, tune ne, bêkar in. Yanî ê min bi xwe min jiyana xwe hemî gelek cara gotiye. Erê rast e, bi Xwedê zehmet e. Heq Heqî Efe Türk tu bi xêr hatî. Ê wella gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî bernameyê. Ez bêm cara yekem e ez te dibînim. Yanî tu tê bernamê. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Îşallah tu baş î. Civata me de hûn karin bimênin yanî pirsgirêk tune ye. Xwedê Teala emrê te dirêj ke înşallah. Xwedê emrê te dirêj ke berxê. Sax bê rehmildê bavê te. Ê walla Rêwen Girênas êvar baş tu bi xêr hatî bernamê gelekî spas. Sax bê spas. Ya gon hewek heval Rênas walla got wek Instagramê wek Instagramê îmkan hebane me yê bele xwe li we xistibane ji bo ku carna ji me re li tembûrê dabane ama îmkanê tune ne. Di YouTubeê de ew îmkan tune ne. Hebane çiqas baş bû. Me yê gotibane carna ji me re lêxin yanî hem em malbat hemî me yê li tehzan guhdar kiribane. Spas. Malî ava. Tu jî tembûreke xweş lê dixî. Ez pir ji tembûrê hez dikim. Sazê hemîkî jî ez hez dikim. Yanî di piçûçikaya xwe de ew jî daxwazî ke min bû, min dixwest yanî min digot, min digot ez piçikî mezin bibim hem ez ê wisa xwe bielimênim hem tembûrê hem strana hem çênebû. Yanî ew jî daxwazî ke min e piçûçikayê bû. Ez pir jê hez dikim. Min got zaroyê xwe jî daw min li zaroyê xwe jî kirin zaroyê me hineka jê çûn jî nîvrê dev jê qirhan wisa berdewam nekir. Lawkê min ê mezin ji xwe re ew jî hema wisa li malê lê dixe hema ne pir pir nizanê. Erê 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 bi Xwedê. Na lo mamosta tu û ew tenê ne başqa keskî dî tune ye. Tu rê rêwing ez bê qey rênas ez ê bêjim rênas rehettir e. Tu rênas tenê ne. Başqa kî dê heye? He. Ez wî nas nakim ew nû ke hatiye bernamê ez min nizanîbû bere were qenala me Heqî efe Turk e ez nizanim. Ê were xwarina dayika min belkî tu zanî xwarinên dayika min were qenala min ez jî zê pişt re te ziyaret bikim. Wekî dêm evê dî hemîn me çaya hevdu vexwariye me qehwa hevdu vexwariye me xweş em hevdu nas dikin yanî. Ama ew ez nûka dibînim ser çave hatî gelekî spas ji bo hatina te jî ez gelkî kêfxweş bûm. Tu jî bûyî parçek ji malbatê. Gelekî spas. Belê. Bi rastî hevalno ez ne poşman im. Ez tim jî dibêjim di va bernameyê xwe yî di va bernameyê xwe yî dî de jî min got, min got ez qet ne poşman im got min dest wa bira ez wê nizanim ez wê jî nizanim heya niha ji min re negotiye. Walla Heta heya niha ji min re negotiye. Walla min nizanîbû. Ha. E Yusuf te? A te tune ye? Tu nizanî? Çima Kurd qizî carkî parçe nexwe ne avêjiyê de ê min nedîtî ew tim parçê başqa vîdyoya te avêjiyê de. Ê ez û tu jî xwe bielmênin. He. Ê înşallah. Ê be ê bere bere ev rojî xelas bibe ema çiqas zivistan zehmet e bername. Wa walla min nedîtiye ê min guhdar kir aslında ez dibêjim ema min nizanîbû yanî parçeyê wê ye ne parçeyê wê ye ez nizanim. Ji min re negot min nizanîbû. Ez zanim di nexweşxanê de hemşîre ye ama wekî din behsa tiştekî dê nekir yanî ew tenê ji me re got. Gelekî spas Malî ava em ê bi sekne ve nebûne gelek. Em ê di Instagramê de me got belkî ev carek bibe ama divê de em nizanin yan divê de çê dibe lê belê piskirêkê wê pir zehmet in piskirêkê wê hene yanî ez nizanim çawa dive bin. Em ê rojkî di Instagramê de her serê çend roja yek ji we ku hûn karibin yek ji we tevlî bibe em ê bernameyê çêkin Instagramê de. Wextê ku piskirêkê we tune bin. Erê ya. Erê walla. Walla ez zehf jê hez dikim. Erê bi Xwedê. Me pir dixwest walla me pir dixwest ema çênebû tiştek bi dilê min çênebû. Erê walla bi sirayê. Rojekî te, rojekî kurdqizi, rojekî ew hevalê Heqî ê ku te navê yî niha gotî. Rojekî hevalê Rênas wextê ku xwe bidinê yanî ji wa re qedex tiştek ti ew ku nebe zerara wê nebe em ma tiştkî tiştek tune ye lê dîsa jî tu bike û neke. Instagramê de hûn ê rojekî ji me re bername çêkin baş war dibêjim. Ev hûn bûne sê çar heb. Medbexa rengîn nehat de pişt ew ji piçekî alîkariya me bikin. Hevala Beyan ew jî hij dîloka dikin strana. İnşallah inşallah inşallah. İnşallah tu piskirêk nederkevin Xwedê çêkê em ê Erê. Walla nizanim yan xwarinê dixwe yan jî li muzîka dihsênê pir ji muzîka jî hez dike. Ew jî hîn ciwan e. Ez ez dibêjim hîn ew jî wek carê tê bîra min. Ji ê yanî ciwanê bê bê ew bêkar wek Yûsif. Wek Yûsif ew jî eyn ez dibêjim ew jî me carê digo azib yanî li gorî zemanê berê. Li gorî zemanê berê ji însanê bêkar re digotin azib. Ew ew tiştê wilo têne bîra min erê digo azib. Vêca ew jî hîn me bi xwe rengîn jî Ê baş e. Baş e. Ser çava. Gelekî spas. Me dibixe rengîn jî ez dibêjim temenê wê jî biçûçik e. Belê hûn hêdî hêdî derdikevin weke ku hûn ên bi tenê hêlin hûn çi dikin? Kî ji we tê de ye? Yan hûn karê xwe dikin walla piştî piştî xwarinê he. Erê ez jî dibê na na. Ew li Amedê ye, ew saeta wê zû de ye xwarinê çûye. Ew zû de fitirîne. Amedê berî me ew difitirin. Hemû pêjina wê nehat xuya nekirin nizam çima. Wê bên. Belê Yusuf tu çi karî dikê law? Wê rojê derengî şevê bû te got ez ez li kar im. Ez beriya niha li Nisêbînê bûm sih û 4-5 sala ez li Nisêbînê me ev şeş salê me ye em li Tarsûsê ne. Tarsûs. Em piskirêkan piçikî dûvdirêj e. Ê emanetê Xwedê bê law. Emanetê Xwedê bê guhdarê xwe bin walla. Emanetê Xwedê bin law. Xwedê we biparêze îşallah. Ez bijim hîn cem we sermaye ne wilo Erzurum yan îro cem e pir germ e. Hmm. Ez dibêm meaşê we jî ne pir e, eskerî ucret ûn distênin. Ew der hîn ser e rast e. Walla îro ê me cem me pir pir bû germ ne xwe heya niha cem me jî xweş bû hîn ew hewa me xweş bû. Îro hinkî hewake gelkî wilo bêhna me re teng dike yanî. Hewake nexweş bû îro. Nizanim. Hewa vê derê jî pir nexweş e. Herêma we havîna pir xweş e. Xwedê heyata ew çayê. Xweziye jî li cem we banim bixwaribanim. Û gelek silavê min gelek gelek silavê min dayika xwe bike. Cane ne çawa ye nizanim ez ez wê maç dikim wê himêz dikim. Gelek silavê min lê bike. Ber dayê jî me guhdar bike carê. Walla çaya ser sobê heyat e erê bi Xwedê. Xwar Malê eva gelekî spas. Lawkê me jî lawkê dibê xwarziyê me ew jî wisa li wî alî ye ema navê cihê wî ez nizanim. Mamostayê tiyê dikê. Ev sala wî ya di dua ye. Ema ew li gundkî dimêne. Li gundekî wê dimêne. Ew der tim berf heye ez dibêjim. Hmm. Ya me newlo. Ya me yanî. Ê ma yê çi bikê feqîrê? Wê çi bikê? Ber emanetê Xwedê bin, Xwedê we mihafaza bikê. Walla yanî ka yê çi bikin feqîre? Erê. Hmm. Erê pir zivistana wê derê pir zehmet e û ê me zivistana me pir xweş e ti tiştekî me tune ye yanî lê belê Esil her dem şev baş gelekî spas. Çam jî dagir. Şev baş ji te re jî tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî bernameyê tu gelekî spas. Tu nûka îro hatî ama ew piskirêka te ez dibêjim heye. Şîrovê te çênabin. Her me diecibend te dî me pêl ew kê dikirin min diecibend ew jî diçû. Ew jî diçû hemen yanî çend cara me pê lê kirin hemen ew şîrovê gote kirin li pey hemûka min çawa diecibend hemî diçûn dîsa. Yanî ez pirsgirêk çima çênabê ez pirsgirêk ne te hene ji xwe berê jî pişt re jî min dît ew di wir de te tiştek gotibû ya te gazin kiribûn gazin ti te kiribûn. Min jî di wir de şîrove kir, min destek dabû te alîkarî. Yanî min got min got rast e ez jî eynen ez jî eynî wisa ew daxwaziya te yê ku te dixwest ez jî eynî wê daxwaziyê dixwazim. Ez tim jî dibêjim. Ez dibêm yanî ew hevalê ku werine qenalê bere ne ji bo wisa te ji bo na ku bibina abone ya te ji bo heval wê hevaltiyê bere Berê ji bo wê hevaltiyê bir newin. Wextê ku werin berê ji dil û can bi hevaltî ke bi rastî ku wisa hevalê we çi kir li hemberî we ku hûn jî eynî li wê gorê bersiva wî hevalê xwe bidin hûn li hevdu xwedî derkevin meselen hûn erê biecibênin hûn şîrove bikin hûn li deqa meyzênin. Ûn li wê vîdyoa ûn meyzênin, vîdyo xwe ûn xelas bikin, hem ji bo deqa çê bibin, îro sibe di sibe meselen Ha ez jî eynen weke te dibêjim. Eyn weke ji rojan bername ve ev qe hevalê min ha tê de ê ku tê de jî hemî dibêjin. Ez jî eynî wisa dibêjim. Bi ceroşkî min Min di bernamekî de nivîsî min got ê got belkî tu wê nas nakî. Min nivîsî min got êgo hevalê saxlem ez dixwazim êgo hebin kerem kin min bi kurdî nivîsî. Hevalê dirust hebin kerem kin werine qenala min ez ê êm. Yekê ya nivîsî wek go yanî wisa wek go li zora wê hat. Erê. Wek go li zora wê hat go go em em hemî dirust in. Ê tamam go ez jî wê dixwazim. Min jî nivîsî min go ez jî wê dixwazim. Ez dixwazim go wisa bê werine bername min kerem kin serçava ez jî zê bêm. Nehat. Yani wek got zora wê hat. Ê me qe ne ji bo tiştekî min got ma ya de min ne ji bo fitnekî tiştekî got wisa yani êm ez dixwazim însanê durust bê. Hen hevayê di vir de hemîka hevalê min hemû jî ez gelkî kêfxweşim bûa û serê min yanî ez dibêjim wa. Dîse jî ez dibêjim gone ûn jî ez dibêjim wa ez dibêm ûn ha ez dixwazim ûn werin çima ûn nayên çima ez ew kata vejimê de ûn şîrova nakin çima ûn halo dikin yanî ez dibêjim wa. Wisa ez dixwazim hevalê dirust bin bi rastî ez vê dixwazim. Ya. Vece îro mi îro mi tu dîtî te şîrove kir. A me ya min jî wisa di deverekî de sekinî ji bo şîrova saetekî du saet sê saeta wisa min nikarîbû şîrova bikim got eceba ew çima wilo bû ez nizanim. Û ê te jî hemî jî mi yanî min digot ez ê Wisa min diecibandûm ew bi digirt hemen dirabû sîl dibû dîsa. Walla min got piskirêka wê heye. Ê de îşallah qenala te bi xêr û silamet îşallah piskirêka te rabe. Em jî em ê bi te re bibine heval û va hevalê me hemîkî jî tê de ne. Wextê ku tiştkî wilo rabû çêbû çêbû Got çê bibe niha jî bere dîsa jî destekê alîkariyê bidine te jî û tu jî bide wan ber ew jî bidine te. Ha bi cihkî tenê çê nabe divê tu jî bidê ew jî bide. Ji ber ku hewceya her kesî bi hemû tiştî heye. Yani niha ew însanê ku meselen dibê saet ji me re lazim in hinek dibê nizam çi lazim in ew ji her kesî re lazim e. Hewceya her kesî bi we heye. Yanî tu ne ji bo xwe tenê tu bêjî bi vala ye yanî hewceya her kesî daxwaza her kesî jî ew e ew daxwaza. Ha em ê min ha ez vê bername zindî vê ya niha ku ez çê dikim ez ne ji bo yî ku saetê min çê bibin ya de vir de wir de wextê ku tu çiqas tu bername çê bikê tu bavêjê de wê saetê te çê bin yanî. Niha meselen wextê her ez xwarinê meselen çê dikim ku ez hero xwarinê bavêjimê de wê abonê min jî wê zêde bibin, wê saetê min jî çê bibin, wê wê mezin bibe. Ama wextê ku ez çê nekim, ez pir dereng carê çê bikim, ez zû neavêjimê de Yanî şertê wan jî pir zehmet in. Şert pir in şertê wan. Ha wek niha meselen qenala te hevala Esel herdem ew jî hevaleke me meyzê ne ka bê çi piskirêka wê çêbûye youtubê ew weke gotibê ceza dikin wan. Yanî şertê wan jî pir in. Pir zehmet in. Ê wallah bele bê neqtaş dika bêjne bê roja lehdê bê em li civata dayika gul hatin bê bele xwe ji me û telefona vekir. Roja lehdê ji min re bin la yê de jî hûn bixwazin rojke dî hûn eyar bikin xem nake bere rojke dî be ber wê rojê telefonê we tune bin. Mirel Mîrel Navê te dîsa min fehm nekir walla. Ji ber ku bi kurdî ecebe mî mî î ye yan i? I tê hesêbê. Erê. Ne wilo? Hevalê te hatiye malê heval Beyan Aktaş? A Cennet xweştir e bi Xwedê erê wella. Cennet hem rehet e û hem xweş e jî erê. Ê baş e ez ê bê cennet. Niha wextê ku em werine qenala te ew çê dibê ne wilo? Yanî ew çê êm ji xwe ez hatim. Ez hatime qenala te. Ez ne şaş bim ez hatim. Û tu jî werê ame çê dibê. Wextê ku wilo bê ev ev hevalê me hemû jî wê yên çake te vexwin tu jî ya we vexwin. Erê. Ser çavê me dihatî. Tu ji ku derê yî? Kurdiya te xweş e. Ew çi me Yûsif? Hmm. Aa, ê ez jî ji Mêrdînî me. Hesen keyfe, serçava. Ez jî Mêrdînî me, ez bi eslê xwe Kerboranî me. Yanî bi eslê xwe dayika min, bavê min Kerboranî ye ama. Ha, erê, Mêrdînê. Ez bi eslê xwe Kerboranî me, lê belê wisa mesela me piçkî dûvdirêj e. Aslında qena bernameke me heye di wir de çi kîjanê de ya şevbwêrke zindî heye. Du şevbwêrk hene. E zindî, şevbwêrka zindî di wir de Serçava. Erê. Di wê şevbêrka zindî de min behsa qala jiyana xwe wa kiriye. Piçkî em bi dûvdirêj e ez dê xerbekûr he Serçava. Ê min weke ku min gund bihîstiye. Gundê Xerbekûr. Xerbekûr min bihîstiye. Hesenkeyf. Mesela me pir dûvdirêj e, dayik û bavê min hîn ciwan in çûne Sûrî, çûne Binxetê. Nêzîkî Neqeba Cizîrê û Nisêbînê de gundê ku bavê min û dayika min lê diman ew der bû. Ez li wir çêbûm. Heya 15 saliya xwe peyra em hatine Nisêbînê. Li Nisêbînê 35 sala em man. Ê wela Delîla ê verbaş sax bê. Wey gelekî spas. Hevalno, Delîla silav û rêzê xwe ji we hemû ka re dişînî. Ez ê ji dêlayê ve bêjim ji bo hûn xwe aciz nekin. Û we hemû ka maç dike û gul û ew kinivîse. Nermîn jî tu gelekî bi xêr hatî. Şev baş, ser çavê me hatî. Erê. Piştî 35 sala min Sêbînê me, ev şeş salê min e jî ez el Tarsûsê dimênim. Gelekî spas, malê ev e. Yani jiyana Musayê piçkî wisa dûvdirêj tevlî hevdu ji vir çûme vir, ji vir çûme vir. Wisa çême min jiyaneke pir xweş bû. Ê me jiyana ku me Ha te hûn li Sêrtê dimênin niha? Belê. Serçava. Aynen, rast e. Rast. E serkeftin ji me hemû kare bê îşallah pêşiya te jî vekirî bê. Yanî qenala te wê wê edilê wê çawa bê. Ceza mezayê te heye çiqas e çilo ye çawa ye êm ez nizanim çima ye. Erê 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 ê me jî eynî wisa min tiştin min gelek jê di wê şevê de min gotiye. Vekiriye qenala te ama şîrove ne. Şîrove çênebûn yanî. Ecibendin çênebû, şîrove çênebû. Ha. Ê got te ji mir şiyandî bi xwe çênebûn. Yanî hatin vîsendin ama wextê ku min bersiva te da yanî min dieciband û ew dikir ew çênedibûn. Û ji xwe şîrove cihê şîrova jî tune bû. Tune bûn ew. Ê de îşallah îşallah serkeftin ji me teva re bê îşallah. Îşallah. Hevalno ê ê gotê de beriya ku hûn derkevin hûn eser la her her dem vay hûn dibînin ne hewceyî ez bêjimê. Ez bêjim hûn li hevdu xwedî derkevin wa hûn hevdu dibînin. Ya ku nû di nav me de ew e ji xwe berê kes hevalê me yî dî jî tune ne hîn ê ku bernameyê wa hene. Îşallah hemû bibînin. Wê hal bê wê ew hal bê. Em ê wê hal bê. Baş ez kêfxweş bûm walla got hatî. Ya de jî tu jî karê ew Yusuf hebû Yusuf derket wê bên niha hevalê me Yusuf hebû. Nizane derketiye ne nederketiye. Hevalê me dî jî ketine deqê karê wa hebû ew derketin wê dîse bên. Wa. Hum. Ê çê dibe. Çê dibe mala te ava ya Çetîn jî ava. Gelekî spas. Baş kir. Te baş kir, te baş kir. Aslında hevalê Çetîn gelkî biaqil e. Ê ku mêrdî nîne berê ya didê hevdû dibê dibê dayê jî mêrdî miye here dayê. Walla Xwedê emrî dirêj ke Rabbî Xwedê selocan jê re bihêlê û Û hevala wî jî bi hemle ya Xwedê Teala saeteke sivik îşallah bidiyê de feqîr û ew jî ev nexweşiya ha û Xwedê Teala îşallah bi silametî wê rakê. Erê. Erê. Welê çetîn heyat e wallah. Xuda emrî dirêj ke îşa. Belê. Te baş kir walla. Te baş kir. Gelekî baş e. Ya jî ez jî vê dibêjim ez dibêm wextê ku. Em li hevdu xwedî nederkevin wê kî li me xwedî derkeve. Yanî bi xwedê çend hevala me êdî hebûn demek keyfa wa ji me re nehat. Yanî man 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 çend carekî wisa ma ew kirin jî jê pê de nema dengê we hat demek keyfa wa ji me re nehat. Ême bi xwe keyfa me ji her kesî re tê. Yanî ew ji xwe ew zanin kî ji xwe re çi bike ji xwe wê weke. Demek ew di nava xwe de wisa keyfa wa ji me re nehatiye. Ew zanin. Ême meselen niha çend hebê xwedê nizanim ji ku derê ne jî yanî bi zimanekî diaxivin ji xwe ne îngilîzî jî nizanim. Îşallah îşallah. Xwedê nizanim ji ku derê feqîro dibê qul di mildawî yabancî ye yanî. Ez fêhm jî nakim. Hêdeya dinivîsê jî tiştna dinivîsê jî ez zaroka dipirsim ez dibêm ma ev çi ye dibêjin em dibê ev ew e vê cewê rojê nivîsîbûn Hello my friend wala min got kurê min hello my erê ez hello zanim. My friend çi ye gola hevala? Ê min got debe ez jî vê cî carna wisa jê re dinivîsim ya de ez bi eşaretê çepka didim ez wisa wisa dikim ya dê yanî eşaret na ez jê re dinivîsim em wisa berdewam dikin xwedê çiqas diçim qenala wî ew jî tê ya min û dikeve va vîdyoyê dî de jî ê feqîro nizanibê jî fam jî neke em alîkariyê dide yanî. Ê walla merheba ji te re jî. Te hatî. Ew heval no ev vê got telefona divekin min ji hevala beyan re jî got min got bêj bêjine we bê roja yekşemê kesek ji we telefona ji me re nevekê bê îşê me heye bê civata me heye Bê ji min re nenivîsin bê bê em malbat em hemî bi lev digihine hevdu civîna me heye civîna malbatê heye ya genel weke ku carê berê gelek mal heftiyê carekî li hevdu dicivin yanî ji malbatê bi xwe. Ê malbat bi xwe dirûnin civînê xwe çêdikin yanî wisa tiştê xwe yî malê yanî malê çi piskirêkê we hebin bi hevdû re diaxivin piskirêkê xwe çareser dikin yanî gelek mala de ew tişt heye. Erê gelek di mala de ew tişt heye. Wala dikare dagirê. Em min xwe pê kuşt ev sê qedeh çar qedehê min çêbû. Vêce na wala dagira. Vêce ê me jî ev bû ya me jî bûye ew. Ya me jî bûye ew heftê rojeke me ya rojeke wekî jî em dibê leht bi kurdî jî em dibê yekşem. Ew roja me heye bere her kes bela xwe ji me û wê rojê vekê. Bere bi me re neaxivin. Ê min jî kî kî diaxivê ez ez ne bersiva wa nadim ez wa dixima ez bê ber û min bimêne. Erê vê cewê rojê qîza min digo ya dê çima te wilo kir ez çiqe digerehem te de. Ê kiçî qîza min tu zanê go civata me heye tu çima divekê? Ê digo belkî piskirêkeke me hebe. Min got na na piskirêkê te wê kêlîkê wê şevê ber çênebin wê rojê. He. Ê rast e erê. Me ûn ûn êvara jî çi dikin Doğun Sesî? Êvara jî zindî heye. Ez çimkî qîza min jî carna dibêje dibê zarok dersê de ne. Ha. Ê Delîla gelekî spas. Ka tu çawa yî? Îşallah tu baş î. Ê wela Şervan tu gelekî bi xêr hatî. Êvar baş, silav û rêz ji te re jî gelekî spas. Hevalê Doxunin Sesî ew xwehke me yî dî hatiye, hevaleke me yî dî hatiye. Ev Esel. Esel. Ne hewcê em dûvdirêj bikin ev bela xwe ji me navekin me ji bo wa gotina jî ew ke me her ne qena her nê de her niçake wê vexwe şerven ti jî here Esel. Ûn jî her nê de wê ew jî bersiva we wê piştre ê çawa vexwe. Şerven tu çawa yî? Îşallah tu baş î. Îşallah hûn baş bin law. Xwedê ez kêlîka dîm kir ku ez bêjim jî ez car dî nizanim ez çi axivîm me me ji bîr kir. Ê me ez dibêjim ez dibêm xwezî ez tim jî dibêjim. Ez di qenalê de tim jî dibêjim. Ez her şeva ku ez divekim jî ez dibêjim. Yanî belkî ez carna xwe ji bîr bikim ez ew jî ji ber ku ez tim diaxivim ez belkî carna xwe ji bîr bikim. Ê wela êvar baş Zekî Bazîd tu bi xêr hatî. Zû nayê vê vêya cem min telefon min di wir de dît jî ema baş min hemû tişt fehm nekir. Çima sekiniye ya? Êvar baş te re jî ji we hemûka re jî dibêje ji xwe serkeftin gelekî spas ji we re jî serkeftin bê îşala ji me hemîka re serkeftin bê îşala. Hûn çawa ne îşala hûn baş bin. Gelekî spas malî ava. Esel hevalno hevalê me yî gotê de ez ji we re dibêjim Esel her şey ew jî Mêrdînî ye. Ez dixwazim hûn hemî bibine heval pê re ew jî wê li we vegerê. Doğa Umut, Ê wele şev baş, şev baş ablam tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê. Tu bi xêr hatî. We hûn dibînin ya di nav me de vê îşev biyanî ew a. Esel, Esel la her şey. Ew jî bi eslê xwe Mêrdînî ye. Ez dixwazim ku hûn hemî jî pê re bibina hûn çaka wê vexwin. Gelekî spas malî ava. Sax bê spas. Hûn çawa ne îşallah hûn hemû baş bin. Ego dengê min tikê bere bêjê bê erê me deng kir. Ya nû ya ya nû te ya nû bûye mêhvana me ew e başqa keskê dî e tamam baş e. Ê hemî jî ez dixwazim ku hûn çaka wê vexwin. Ê baş e baş e. Baş e heval Selîme tu gelekî sax bî. Erê. Îşallah hûn tev de baş bin. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ez tim jî di bernameyê xwe dî de jî ez tim dibêjim. Ê baş e. Baş e baş. Ez ê kêfxweş bim. Hinke dî jî hebûn me min ji wan gotibû way. Koma Mehsûn Koma Muhsin bêjin ew jî zarokine me baş gelkî baş in ji vî aliyê Cizîrê wan a. Koma Muhsin zarokine me baş in. Yanî min dixwest ku ew jî tevlî bibin wayê tevlî nebûye belkî ew ka min nedîtine wextê ku ev navê ku ez dibêjim hûn bikevine de hûn bibînin hûn karin herinê herina çaka wî wa vexwin ew jî wê bên ya wa. Îşela hûn hemû tev de baş bin. Heval no êgo nû ketibine qenalê de jî belkî ez wana bînim ji ber ku ez wana bînim belkî gelek jê şîrova nakin yoruma nakin yanî. Çima? Çima zû xelas dibê? Ê ma ev jî ne şermek e ji bo te. Na na bêje çi were ber devê te bêje. Tiştê li gorî zanebûna xwe bêje. Nesrîn Bayram, Wey gelekî spas, tu bi xêr hatî. Wela ev jî hevale, ev jî mîhvaneke me yî nû ye. Nesrîn Bayram, Silav gelekî spas, tu bi xêr hatî bernamê, ez gelekî kêfxweş bûm. Ew jî îro du roj e, sê roj e me hevdu nas kiriye. Erê E walla zindiya me pir xweş e em em wek malbatê ne heval Nesrîn walla. Bi Xwedê eynî em wek malbatê ne wisa em li civata hevdu dirûnin. He. Ê erê rast e, e rast e. Em niha tu şervan wala tu tiştekî dilê xwe de nahêlî şervan. Ew niha ha niha hat bîra me ama min negot yanî piçkî em dixwazin ku hinkî em erê em diaxivin jî çi tişta em karin lê belê hinkî di nuqtena demê piçkî Bere zû bi zû serê me ji bo newê perçiqandin. Em em piçkî li ber xwe bixin hinekî. Ew rast e. Gelekî spas, gelekî spas. Ez jî gelekî kêfxweş im wella. Ji ber ku însan xuya dike meselen di roja ewil de roja ewil tu dinêrê roja yekemîn, Roja yekemîn însan xuya dike yanî. Hevala Nisrîn îro du roj e ez wê nas dikim. Ne îro sê çar rojê wê çêbûye. A wê jî bernama wê hinkî piçikî piskirêk hene yorumê wê jî girtîne. Hinkî di yor yanî di min şîrove de jê re gotibû piçikî bernama wê zehmet e hinkî. Ez dixwazim ku çawa bêjim em hingî dayik hingî me êş û jan kişandiye hingî qehr me kişandiye. Ez nema ez dixwazim wa tiştê wisa ez Guhdar bikim, bawer bikin ha ji bo vê sohbetê jî îro ez gelkî kêfxweş im. Ji ber ku hinkî bêhna min wisa fereh dibe. Yanî me pir zehmetî kişandine. Ji bo wê yekê piçikî bernametek pir zehmet e ez qet nikarim guhdar bikim. Yanî ez ji bona te carna jê ez Gelekî spas malî ava. Ew rast e. Ew jî rast e. Ew ew jî rast e. Ama pir zehmet e. Ez qet wa bara nema karim hilênim. Ez diqeherim, ez pir diqeherim. Carna tu bixê de xem nakê. Ama wekî dî bername nedî jî pê re di ber de çê bike. Gelekî spas Delîla, gelekî gelekî spas. Ew Delîla hazir e bi Xwedê ji her kesî re hazir e. Aferim Delîla. Walla Delîla bi Quran diçê hemû dera ew nasekinê. Erê. Ya carna jî Nesrîn dikarê dikarê carna jî parçena ji wê tu bavêjiyê de yanî tu bê ji bo winda nebê. Ama hinkî tişt nedî jî bavêjî de me re karibê ji bo yî saetê te ez niha carna ji bo yî saetê te ez bim ji bo alîkariyê. Erê rast e eynen wilo ye wele hevalê Zekî. Wela însaneke fedakar e. Îro bû nizane duh bû min vekir min got ji bo saetê te yanî piçikê ew ku min vekir jî bawer bike min guhdar nekir. Min vekir min danî oda dî. Min nikarîbû ez nikarim. Ez pir xemgîn dibim. Walla heval beyan Eqtaş mala te ava ji bo Nesrîn gelekî spas ama pir me re qehrê dikişênê ji bo alîkariya wê bi abone îşala wê tişt nedî çêke yanî hemî wek va Çawa bê ji muxtemereta vê jî ser miriya we hemî êş û jan û qehr û ew ez hin ez pir zehmetiyê dikişênim ez qet nikarim lê bihsênim guhdar bikim ji bona wê carna jê ez divekim ez dideynim îro du roj sê rojê me hevdû nas kiriye ez dideynim oda dî heya ku xelas dibê ez bê ji bo saetê wê çêbimim. Vel delîla min tiştê vî Xwedayê Teala ji niha ev rehatî sil dilê rehat. İnşallah inşallah qîzam inşallah bide her kesî. Ya Ya dayikê me hemî wisa ne. Dayikê me bi kêm dilê we rehet û xweş heye. Ew Xwedê Teala dilê xweş îşallah bike behra me hemiye. Bixe behra me hemû ka îşallah. Qehr, êş, derd, kul hemî ji nav me rabin ema pis bi rastî em di pir Xwedê Teala zehmetiyê nedê kesekî rihê kesekî jî tengayiyê de nehêlê. Nesrîn jî ji bîr nekin. Wayî li ber çavê wê hûn dibînin. Nesrîn jî Erê, erê, erê. Erê. Îşala, îşala. Îşala serkeftin ji me hemû ka re bê. Îşala pêşiya we hemû ka vekirî bê. Ê wella çilo bêjim wextê ku pir pirsgirêkê me tune bane û. Kelem pêşiya me de tune bana, gelek tiştê xweş hene ku em bêjin, em bikin, em lê belê piçkî zehmet e, em jî ji xwe re hêdî hêdî li gorî xwe lingê xwe em davêjin. Ew çi Şervan ew çi bû te got? Organik hesaptan destek olacaktı. Ya ez wê nizanim wela min ew fêm min ew fehm nekir. Belê hevalno Dîse ez dibêjim bernama me a xwarinê heye, xwarinên dayika min. Xwarina dayika min ez bername çêdikim, ez bi zimanê kurdî ye. Hefteyê rojekî jî em wisa bi malbatê xwe re em dibêjin em bûne malbat bi rastî. Erê ez her serê kêlîkî wisa xwe bidine xuyakirin, her em bûne wek malbatê bi rastî ji hev dûr a. Hem ê ku alîkariya bernama min dikin, ê ku bûne endam yanî abona û ew. Em bi hevdû re li hevdû dipirsin, em hem sohbeta xwe hefteyê rojekî dikin. Pirsgirêk hebin, pirs hebin, em pirs hebin ez ê bersiva bidim, nebin jî wisa ew gotin newa hebin, ew diaxivin, em bi hevdû re bi rastî sohbeta xwe dikin. Wek xwîşk, wek bira, wek dayîk, wek xaltîk, wek metik, wek yanî bi rastî jî em bûne eynî wek malbatê. Keyfa min jî ji vê civata me re bi rastî ez bi xwe gelekî kêfxweş im. Ez zanim ku ew jî aynen wisa kêfxweş in. Ew jî eynî bi wî rengî em kêfxweş in ji ber ku em bi rastî jî bûne malbatek. Tiştek jê xweştir tune ye. Yanî em hem li hevdu xwedî derdikevin, em hem derdê xwe ji hevdu re dibêjin, em hem alîkariya hevdu dikin, em hem li vîdeoyê hevdu meselen dihisênin. Kî jî heval ne werin ser serê me, ser çavê me ê ku karibe alîkariyê bike li bernameyê guhdar bike. Bi rastî ez vê bernameyê jî Ji bo çi çê dikim? Ez gelekî spas Nermîn. Ez ji bo çi çê dikim? Ez ji bo zemanê bav û kala, ji bo xwarinê me yî berê. Çi xwarin bê hevalno, çi xwarin bê ê zemanê berê go çê dibûn dixwazê xweş, tu dixwazê ne xweş, sivik, giran çi bê ê go heya were ser destê me ez dixwazim. Ez wa çê bikim û ez wa tavêjime qenala xwe. Ez dixwazim ku ev tiştê me yî berê hemî bimênin di rojevê de qet winda nebin. Ev xwarinê bav û kala, gotinê bav û kala em ê îşela rojê pêşeroja xwe de Xwedê emrê me Nestênê tiştek bi me newê ya de Xwedê nekî ti pirsgirêk ewk nederkevin, pêşerojê belkî em tiştê hîn xweştir bikin. Gotinê bav û kala hene pir xweş in, ew gelek tiştê xweş hene bi rastî. Em ê bernamene xwe û wisa bûyî rengî jî em ê hêdî hêdî çêbikin. Hevalino ez jî ji we hemîka jî ez alîkariyê dixwazim. Ez dixwazim tiştekî ku ez bîr nebim ûn hûn rêşanî min bikin ûn bêjin hûn bê dayê filan tiştî bike ya de ji bo me hemû ka ev derbas dibe yanî ev tiştê ku ez dibêjim ji bo me hemî ka ev derbas dibin. Meselen kêmasiyê kîjan hevalî hebin em êdî ji hevdû hişyar bikin. Em bêjin em bê em halo bikin qencê te halo bike qencê ûn bêjin em ûn bê dayê te halo bike baş e. Yanî ez dixwazim ku wisa em rê şanî hevdû bidin, rê hevdû bidin. Ez ê bêjim ji ber ku ez bername zindî çêdikim. Tiştekî di serê we de hebe û nikarin bêjin ûn bê dayê em filan tiştî çêbikin baş e, dayê tu filan halo bike baş e ya de em ser filan tiştî biaxivin baş e. Yanî wisa ez dixwazim ku ûn jî bi mir bibine arîkar ji wek malbat çimkî ji ber ku ez tim jî dibêjim ez bê bi rastî jî em bûne eynî wek malbatê hevdu Ji xwînê wisa ê min li ber dilê min bi xwe wisa ye, ez bawer im ku hûn jî wisa ne, ji ber ku hûn ne wisa bene, hûn tevlî suhbetê nedibûn heya saet, di saeta, sê saeta, belkî hûn dev ji karê hev xwe jî diqerihin, hûn tên em tev de civatê em li hevdu dihisênin, em guhdar dikin, em diaxivin. Ez bawer im ku hûn jî wisa kêfxweş in û îşallah keyfa me hîn xweştir bibe û ez vê dixwazim û pêşiya me hemûka vekirî bê û ez dibêjim ez bêm xweziya beriya du sala, beriya sê sala, beriya çar sala. Ku min ev qenal vekiribana îro malbata min ha pir pir Zêdetir bûbû, çiqas wê xweş bane wê hîn xweştir bibe. Îşallah hîn zêdetir bibin deh qat, sat qatî wê bibe. Hîn zêdetir bibe. Hêviya min jî ji Xwedê Teala ev e. Yanî ez gelkî kêfxweş im, bi rastî jî ez eynî wisa we wek malbat hesab dikim. Ez bawer dikim ku hûn jî wisa ne. Ez carna gelek pirsa dikim belkî ê ku aciz bê jî bere bêjê bêdayê yanî wisa ez dixwazim ku em hevdu bi xweşikarî em hevdu nas bikin ka tu kî, tu ji ku derê yî, tu zewicî, te nezewicî, zaroyê te hene, emrê te çiqas e falan. Li wê gorê ji bo ku ez hereket bikim, ez mesela niha zarokekî ciwan e ez bêjimê deke ku nexweşik e yanî. Zarokekî ciwan bê 27 salî bê ê hemen bêje zaroka min e biçûçik 27 salî ye. Yanî wisa nexweşik tê. Ez ji bo wê yekê ez va emr û wa jî ez gelek cara dipirsim. Ê emrê wa mezin bê jî Xem nake nivîsandina te na nivîsandina te ne zeîf e nivîsandina te xweşik e a me hemî ka wisa ye em hemî bi rengê te ne. He. Ê ma ez jî ne ciwan im. Heval walla dîsa carna jî em tişt nax. Ez ne dibê ez ne ciwan im. Ê temam ez jî ne ciwan im. Ma ne vayê emrê min jî çûye jî. Ê emrê te 35. 35 tu ne ciwan î. Belê tu ciwan î. Belê belê tu ciwan î. Ma vay ê min min dinya ke kiriye. Ez ez pîr xwe qebûl nakim. Ez pîr qebûl nakim lê ez mezin im. Na na. Na. 35 ne gelek e law ma 35 çi ye? 35 Ê te Doğunun sesî min tu dîtiye ji ber ku tu vîdyoyê te hene ê tembûrê. Min tu dîtiye ez wilo wisa emrê te ez ew ki dikim ferq dikim Gulqas. Ay yadê ay. İnşallah inşallah. İnşallah hûn hemû ciwan bin Rabbî. Tiştek nabe xem nake. Xwedê we hemûka ciwan bike. Ya Xwedê ciwanî xweş e. Tiştek ji jê xweştir tune ye ama emr diçe got diçe diçe te nema karê dibêjin dibê bi ku te girt ne berda got te berda jî pey nekeve yanî cara wê tune ye. He. Ez ji we gelekî spas, gelekî gelekî spas. Erê wallah, Xwedê emrê te dirêj ke îşallah. Şervan. Ya Rabbî ya Îlahî. Ez Ê Xwedê emrê we dirêj kê. Ê walla Nûrşîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas tu bi xêr hatî Melî Ava. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Zarok çawa ne? Hevalê te jî ema ew ne ew ew vîdyoya kevin bû carekî min lê hisand. Erê ew ya kevin bû. Yusuf xort e Yusuf hîn ew piçûçik e wela. Esel Nûrşîn jî ji bîr neke. Belkî ew ji heq newê der. Erê Yûsif emrê xwe ji min re gotibû beriya niha. Min emrê hemû ka ji wan re ama ez piçikî ji bîr dikim hevalno. Yanî ew mijiyê min jî pir nema wek berê dikişênê. Ez carna xwe ji bîr dikim wextê ez dîsa bipirsim jî lêborîna xwe ez hîn niha ji we dixwazim. Yanî gerek ku hûn zanibin ji ber ku însan piştî emrekî bi rastî Erê. Ê wela Nûrşîn Nûrşenin mitfayê Nûrşen ez jî dibê Nûrşîn ew jî dayikeke me ew jî bi eslê xwe ji Sêrtê ye. Ew jî ji Sêrtê ye. Bajarê te ye Vel Esel. Doğunun sesi şey ha na na ûn hevdû nas dikin erê. Nûrşen ûn hevdû nas dikin ama Nûrşen Esel heye Esel li her dem ya ku nû hatiye îşev mêhvana me nû ew a. Û Yûsif tu jî Yûsif tu jî eyn tu ne tê de bûyî ez dibêjim Esel heye xwe bi dû ji bîr nekin. Esel her dem. Nesrîn jî hebû Nesrîn paşnavê wê nizanim ew ji bîr kir wela. Ka belkî dîse bikeviyê de. Herna mêvanê hevdu. Nûrşîn tu nû hatî belkî tu Nûrşen ve evê tê de hemî tu wa dibînî ez dibêjim hûn hemû heval in. Hevalê hevdu ne ez dibêjim. Belê. Erê. Esel Nûrşen way tu wê dibînî belkî tu ji wê piçikî jê hatîtir bî. Tu here ya wê. Ew dayîke hinkî barê wê giran e belkî tu bikê û nekê tu jê jê hatîtir bî. Hûn her du ji Sêrtê ne. Ew jî Sêrtî ye. Ha Nesrîn, Nesrîn, Nesrîn Bayram, hevala me ya ku nû hatiye îşev. Nurşen jî Nurşen, Nesrîn, Esel. Ve hûn her sê hevdu dibînin. Yanî ême em berê Nurşen zanin. Me qehwayê vexwariye. Esel û Nesrîn hûn herne balê. Çaka wê vexwin. Wekî dî evê dî hemî ji xwe berê ew dîtine. Erîkariya hevdu bikin. Û Yûsif, Yûsif tu jî eyn derketibûyî belkî tu derketibûyî hingî tu ne li wir bê wa tu jî wa dibînî. Esel jî heye Yûsif, Nesrîn jî heye. Nesrîn Beyrem. Dizane Nermîn me çi gotiye? Yanî ji me hûn hûn dibê heqa. Ka bisekine me soza tiştkî dî daye hê delê. Ya Rabbî. Oo. Ho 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 ho. Kî bêjî hevala Esel? Oh. Va mekama ez ez ne hunermend im hema çi strana ku hûn bixwazin ez bêjim me ez ku zanim la. Ya Rabbi ya Îlahî. Hûn ê hêlin ku rojekî ev huner hunermend jî rojekî ku me ceza bikin bê wela tu stranê me xera dikê. Ya Rabbi ya Îlahî. Ha, tu zanê ne wilo? Ho, ê de ka, ê na na bisekine wê niha roja we ê bi Xwedê. Ho. Wa. He te berê divekirin Esel. Te zindî divekir berê. Na na em bixwazin ê temam de vekin vekin de qena ûn jî bibine alîkar em her carê roj werin qenalê we em jî zindî. Ê de vekin vekin. Xwedê Nûrşen ez bi eslê xwe Kerboranî me. Yanî Kerboran bi Mêrdînê ve girêdayî ye. He. Êm ez çawa bêjim? Ez bi eslê xwe Kerboranî me yanî dayik û bavê min ji wê derê ne lê belê ez li Binxetê hîn ew ciwan bûn çûn li wê derê zewicîn û li wê derê ez li Binxetê çêbûm Sûrî yanî em dibê Binxet niha em niha dibê Rojava. Ez li wê derê çêbûm û ji 15 saliya xwe em derbasî Nisêbînê bûn, 35 sala ez li Nisêbînê me. Ev şeş salê min e jî ez li Tarsûsê me. Em hatine Tarsûsê, niha em li Tarsûsê ne. Belê. Belê hevalno. Gelek hevalê me em nizanim çi bela metbexa rengîn e, metbexa rengîn îro înşallah ti pirsgirêkê wê tune bin. Gelekî spasa û niha li Stenbolê ne. Wele Stenbol ji bona vê êşê pir zehmet e. Emanetê Xwedê bin, guhdarê xwe bin, wele pir zehmet e. Vê kêlîkê ev nexweşî zehf e. Û bi Xwedê hevala Nûrşen yanî ji bo mêhvandariyê vê kêlîkê pir zehmet e. Bi Xwedê zehmet e. Yanî kesekî vê kêlîkê nexwaze mala xwe û ber kes newê mala te û kes newê malê me hemiya jî. Belê. Yanî ji bona vê nexweşiyê em dibêjin em mecbûr in hinkî xwe muhafeze bikin. Yanî ji bo vê êşê bi rastî êşeke pir pîs e. Yanî em wilqasê guhdarê xwe ne. Erê welleh her bijî Colemêrg. Colemêrg dilê min de heye em em werine bûrde ama ka zehmet piçkî ji ber vê nexweşiyê ne ji wê bane ez ê hatibane ew dir ji mir gelkî yanî ji mir din bîra min de ye ez dixwazim ku ez werim wa dira jî bibînim ama min nikarin ji ber vê nexweşiyê qet ev du salê me ye jî ez neçûme Nisêbînê jî ji ber vê nexweşiyê. Newlo, Esel tu dibêjî. Eysel yan Esel? Aysel herdem umm erê. Aslında me ji ber ku êwê ew îro hat qenala me. Erê ew îro hat qenala me. Ê min min nas nedikir. Wê îro nûka şîrove kiribû. Min dît ez çûm ez jî çûm qenala wê. Min li bernameke wê tenê meyzand zemanê min tune bû. Çimkî xwarina min hê neçêkiribû û min li va qenalê dî dimeyzandin. Hemû qenala vîdeo xwe avêtibûne de min li hemûka nêrî heya min yorumê xwe kirin. Yanî ez îro pê de bi Xwedê bêje bi qenala vebûm. Min gelek ji wan guhdar kirin. Zindî heya ku xelas bûn. Gelek jê jî pir dirêj jî hebûn îro. Bawer bike belkî min li pê şeş belkî min li deh heba zindî min li wa hesand yanî heya ku vîdeoya xelas bûn. Îşallah erê wallah em jî wê dixwazin. A baş e baş e ne xirab e. Baş e lê bi Xwedê ev sal û nîv e ji wextê ku ev nexweşî derketiyê ve em ji bo vê nexweşiyê em ji malê naderkevin qet ê sebt û lihda jî qedexe ye. Ez ê bi xêr erê. Na na ez ê nêrim, ez ê li bername te nêrim, min li yeke tenê nêrî ji bo ew jî ez bibime endamê te û min şîrove kir û ez vegeriyam. Ez wekî din ez ê nêrim çawa? Ji ber ku îro karê min pir bû, dibêjime te min gelek vîdeo jî min guhdar kirin. Vîdeoyê pir piçikî îro Hevala Kurd qizî wa piçikî vîdeoya dirêj bûn jî ya û min guhdar kirin heya ku xelas bûn. Ez wekî dî jî min guhdar dikirin. Ê gelek hevala ji wa belkî xwedê deh vîdeo jî min îro guhdar kirine. A. Nurşen jê hatî rast a. Hevala Nurşen Gelekî spas Malî Ava. Gelekî gelekî spas. Ez te gelek vîdeoyê me guhdar kirin her bijî ji te re. Ê rast e wisa. Hevalê min hemû jî dibêjin yanî dibêjin dibê keyfa me gelekî ji vîdeoyê te re tê dibê weke ku tu wisa duayê yanî tu wisa di halê xwe de tu diaxivê. Yanî hemî jî dibêjin rast e. Erê hevalno ev Instagram jî Gulhat Demir Instagrama min Gulhat Demir hûn karin werin Instagramê we jî hebin hûn werine qena werine Instagrama min. Ez jî ez ê wî çaxê ez jî we guhdar bikim carê tişt newe vîdeo newe hebin. Bawer bike em ez jî ez jî pir Instagramê çend xwarinê xwe Musa avêtinê de ji bo wî hevalê ku meselen bikevine Instagramê de ji bo wî ku bibînin werine qenala min ya YouTubeê. Mela te ava heval Aqtaş gelekî spas malî ava vala Nurşên hatî qenala te hevala Beyan Aqtaş xwedê xêra we mezin bike îşallah. Instagramê de jî ez dixwazim ku hûn bi min re bibine heval Gulhat Demir ji ber ku pêşerojê îşallah belkî em karina niha qîza me û hevaleke xwe ya ku dixwêne li Îzmîrê Ji xwe re wisa tiştin vekirine, cihin vekirine ji ber ku li malê dikevine dersê xwe de. Wekî dî jî çimkî xaniyê wa kirê ya, mesrûfa wa pir a, ê me bi xwe em nikarin meselen em jêr pere bişên wilqas pere sê milyar pere ça mesrûfa wê diçê. Ew xwe bi şixulê xwe ew xwe îdare dike. Ez ne şaş bim îro eyn avê tê de jî goya dê ez ê avê ji me rûpela te yî Instagramê niha cila difiroşê wê û hevaleke xwe ji xwe re cih vekirina cila difiroşê ser Instagramê wê firoşê. Niha cilê xorta wan e yanî ê mêran a. Ez ne şaş bim şegal in, qarîş in, gumlek, pantalon in em dibêjin ewa. Pêşerojê de wê ê jina wa jî wê bifiroşin. Yanî ûn jî ûnê guhdar bikin wextê ku lazimiya we hewceya we hebe ûnê wî çaxî ûn jî ûnê xwazin wa hewceya we pê hebe. Baş e baş e Doğu'nun sesi. Yanî ji bo vê yekê Instagram ne xwe ez jî bi kar naînim. Hinek xwarinê xwe û ew min avêtine de min got ê got were Instagramê ji bo na got were YouTubeê were xwarina min ji bo wê yekê min avêtiye de. Ema meselen ji bo niha ez ê bijim ji bo qîza min ew cih vekiriye ya dixwazim hevalên binêrin lê wextê ku hewceya wa pê hebe tiştekî ku keyfa wa jêr were bixwazin ez ê kêfxweş bibim yanî. Ez ji bo wê yekê ew jî hewceyî çê dibe bi wê yanî. Nexwe Instagrama min ji berê de heye min vekiriye. Min ji berê de vekiribû ew jî û Facebook jî min vekiriye. Tu nizanî wê çawa çêbê meselen niha hevala Nermîn wa te nedî stran ji min dixwestin. Ya walla gelekî spas gelekî spas. Ê we jî kî çî we hebe meselen gelek jê bernameyê xwe tavêjine Instagramê meselen en azindin hewceya wa bi ecibandinê heye em ê bêjin ya de bi yoruma niha êm wayê nas hemûka jî got Instagramê de ez dibînim ez hem diecibênim ez hem yoruma jî dikim gelek cara yorum gerek bike ez yorumê jî dikim diecibênim jî yanî bere arîkariya me bigihê hevalê me ma wê çi bibe yanî. Ne zerar jê nîne û kar e û xêra me re jî pê dikeve. Walla. Xwedê heval Nesrîn zanê ez tu va bernamê dî belkî tu ne tê de bûyî. Wa ê strana hene la wa hevalê Şervan, Doğu'nun Sesi, hevalkî çend hevalê me yê dî jî ketibûne de ew derketin. Ew ê strana ne ew li tembûrê jî dixin ma ez feqîra Xwedê çi zanim strana. Beriya niha ji ber got û nûka û nûka hatine bernama me. Û nû hatine bernama me bi rastî me pir zanîbû yanî heya ku ez li binxetê bûm ez ser dengê Feyrûz yeke Libnanî ye ez ji ser dengê wê ez tim diraziham ez min tim digot stranê wê dengê wê jî pir xweş e û hem ew jî hunermendeke gelkî baş e yanî Suryanî ye jî. Ez ne şaş bim. Ez ne şaş bim. Ez li ser dengê wê dirazam û ê Mihemed Şêxo. Ê Mihemed Şêxo stranê wî, kasetê wî ê berê me digot band. Erê. Erê erê Quran. Ê Mihemed Şêxo hemû ku ew qasetê wî ê pêşî hingî wî çaxê dî sê qasetê wî bûn. Hemî jî min ji ber xwe stranê wî zanîbûn. Min tim jî distrand. Min tim distrand. Wela hevala Beyan Aktaş bi Xwedê di xwaringehê de di xwaringehê de me distrand. Me di hemamê de me serê xwe dişişt bîla me distrand. Em wî çaxî em dileyistin me distrand. Em dirûniştin me distrand. Hêde? Dema te got Feyrûz keça min ji hez kir. Gelekî spas, gelekî spas. Qîza te merheba ji wê re jî û ji malbata te hemîkî re Nûrşen. Û ez bijim qîza te me'eyn di vîdyoke te de min dît wextê zala te çêdikir ez ne şaş bûm ê ew bê çûçik eynoke got 12 13 salî ye. Ez tême çavê wê jî û lawikê te jî. Wî jî dihat erî te digoya dê me tiştek heye ez erî te bikim. Ma ew jî dît Xwedê we bihêlê çend zarokê te ne vel Nûrşen. Xwedê emrê we dirêj bike ez we maçi dikim, ez we himêz dikim gelekî spas malî eva. Silavê min jî li we hene ez tême çavê we. Wa çima ne neçe zê stranekî bêjim niha neçe. Neçe neçe niha. Heval esel xewa Ha xewawa ema wextê xewawa ye niha saet saet hîn ne zû Êdî tu zanî tu herê tê ji stranê mênê baş te re dibêjim. Ya Rabbî ya Îlahî. Ê belê gelekî spas ji bo hatina te ez heneka dikim na zaroka razêne û tu wa razêne dîsa dikarê were guhdar bikê. Tu dîsa karê were guhdar bikê gelekî spas. Ê de baş e oo. Na na her ez heneka dikim here. Erê heval nû ê got nû ket keviyê de û belkî em wana bînin. Erê ê rast e wextê ku zarok biçûçik bin çara wê tune ye. Erê. Ka hêde xewa min nayê. Îşê min derket ez hinekî Bisekinim ji bo strana te daye welat. Ya Rabbî Yûsuf. Ay me çi bi xwe kir dîsa? Ê walla gelekî spas heye heval Beyan Aktaş. Walla tu sax bî rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî be. Ka. Oh. Ya Rabbi ya İlahi. Kazi hem di Beyan Aktaş. Qenala wê Di keçik û kurikek Xwedêya bihêlê. Min dîtin, min keçikek û kurikek dîtin. Yanî di vîdeoyê de min dîtin. He, ji deh bûm. Erê. Xwedê emrê ya dirêj ke Rabbî. Walla Gelekî spas ji bo we hemûka mala we ava wala hûn bi hemûka re bûne arîkar. Gelekî spas ji bo we. Beyan Aktaş gelekî spas. Delîla pêjnavê nayê eyn hevala Delîla derket. Yan îş miş newê derketiye miheqeq ya jî ew xuya nake. Erê. Ê mala we ava keçem tu sax bî. Ya Şer Şervan jî li tembûrê dixe ew jî pir xweş e. Hevalê Doğunun Sesî jî eynî. Zanê hevalno me got me çilo bikin. Em ê Instagramê we hemûka ez dibêjim hene. Bere ez dibêm belkî di rojiyê de ne xweşik bê bê xelk meselen bêjin bê meyzê bê di rojiyê de û sohbetê we bi tembûra û falan çê dibê. Yanî ez ji bo wê yekê dibêjim. Ez dibêm bere Em ê bi ve hevalê gun hel tembûrê dixin, em ê bi hemûka her yekî şevekî em ê bi hemûka re çêkin. Di Instagramê de ema. Heval Nesrîn me çilo qenala te tune? Me ya te çawa tune ye? Me ne ya te jî heye. Heya beyan tune ye. Ya beyan Aktaş tune ye. Ya Beyan Aktaş tune ye belê ya Nesrîn heye ya Nesrîn Beyram heye yanî. Êvan hûn hemû jî Instagramê ji xwe re vekin. Instagram wê hewceya me hemûka jî bi Instagramê çêbê. Em wextê çi çêbibe tiştkî ku em karibin ji hevdû re bikin carê em ê kin. Alîkariyê kin wek niha min gotî we qîza min meselen ya wê niha ji xwe re cila difiroşê wê niha niha cih vekiriye wê û hevaleke xwe wê cila di Instagramê de wê firoşê cilê xorta wan e yanî ne ê zaroka wan e hêdî hêdî wê ê jina û ê zaroka wan jî wê vekin bi xêr. Ku îşê we baş herê xweşik herê. Mesela ne dûr de di sayfa xwe de ez ê behr vekim yanî îşê cilê qîza xwe ez ê behr vekim yanî. Wisa lazim dibê. Lazim dibê Instagram jî di gelek tişta de ji ber ku hemû tişt di YouTubê de tune ye. Mesela niha zindî zindî em di YouTubê de nikarin bikin. Wextê me karîbane em ê niha di YouTubê de Me yê ji xwe re zindî vekiribane. Ê baş e gelekî spas malî ev e. Nûrşen ez tê me çavê zaroka gelek silavê min li hemûka bike gelekî spas ji bo we. Ez ji xwe hinkî em ser Feyrûz min got ez ê ew ew ji Feyrûz hez dike eceba. Te got te got wextê got te qala Feyrûz kir. Ew ji Feyrûz belkî gelkî hes dike, min jî pir jê hes dikir. Ez 24 saeta min Ha. Nurşen way ew Soran Alboğa ew qîza min e ew jî wa ew jî bûye bûye abonê qenala te. Erê. Şevbaş ji te re jî. Bimêne di xweşiyê de mala te ava sed carî ava. Sax bê rehmet lê bavê Xwedê ji we razî be. Hûn sax bin. Erê erê ya Instagram wilo wê wê lazim bê yanî ji meselen em niha bernameyê bernama zindî em çê bikin em ê di Instagramê de çêkin. Meselen belkî em û hinke dî em bi hevdu re çêbikin û nê guhdar bikin û nê li me nê nêrin û nê alîkariya me kin û nê li me guhdar bikin û wisa yanî. Belkî em şervan re şevkî çêbikin, doxinin sesî re em şevkî çêbikin. Ew hevalkî me yê dî jî heqî hebû. Ew belkî em bi wî re çêbikin. Çi bû navê wî? Hevalê Rêzan heye, yanî wextê em karibin ku alîkariyê bidine me, em ê her carê bi yekî re em ê bernameyê çêbikin. Çend hebedî jî hene wisa di sirayê de ne. Me got em ê wisa her serê çend roja hem ji bo em bêhna xwe vekin hem ji bo sebra me wisa were. Erê. Erê erê. Xwedê ji xwe îşê bi Hevalê Hisên neketiye de. Hevalê Hisên ê wilo nizanim gotiye xebero erê lê dibê dayê ez ez lê bixim ez ji te tenê re lê xim wek weke ku nexwaze wekî din lê bixê. Nizanim. Way tevlî me nebû îşev. Belkî me guhdar dike jî ez nizanim lê tevlî me nebû. Xwedê nizanim pê jina ya û gelek hevalê me aslında ez karim niha navê hemûka jî ez bêjim li bîra min ne ku ne li bîra min in gelek hevalê me nema dikevinê de. Îşallah bi silamet bin, tiştekî wa tune bê, ev nexweşî nêzîkî wa nebûbê, ti pirsgirêkê wa tune bin. Wisa yanî hişêm li cem wa yê ber nebêjin wela em ji bîr kirine dayê, bi Xwedê min ji bîr nekirine, min qet jî ji bîr nekirine. Ema dengê we nayê ez nizanim çima yanî ez dixwazim ku wextê ku ew me guhdar bikin bibînin bi rastî dilê min tim li cem wa ye ez dibêm Xwedê nekî ecêb e pirsgirêkin tiştin hene nexweşî ev nexweşî û ew heye ye ez nizanim dengê we zû de nayê ez xemgîn dibim bi rastî hişê min li ser wa ye yanî. Heval Pîroz jî neketiyê de. Îşev ew jî neketiyê de. Ew nizanim çima neketiyê de. Ders mersê wa hene eceb e. Kurd qizî rast e. Ê ka hevalê me Kurd qizî Nesrîn Kurd qizî jî heye bernamayê jî pir xweş e. Altmiş altî heye. Altmiş altî jî bernamayê pir xweş e. Hevalno bi rastî jî. Di nema tevlî me dibe. Ê baş e, ser çava, malî ava, gelekî spas. Beyan Aktaş. Fikra min ser kê bûye? He, 66 jî ew hevala me bi rastî ê min bi xwe ez ev çendî yanî weke ku ev belkî heyvek tune ye jî ew jî. Bere bere. Gelekî spas. Ew jî bernama wê pir xweş e û bi rastî jî yanî hevaleke me yî pir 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 bi eqil e. Yanî îro wisa min bernama ya ku îro avêtibû de min lê guhdar kir. Qîzike pir bi qîmet e, qîzike pir zane ye, pir bi eqil e. Keyfa min gelekî jê re hatiye bi rastî. Ez wê guhdar dikim. Xwedê bajarê xwe ji min re got jî min xwe ji bîr kiriye hinkî. Nego yanî belê wela bajarê xwe jî ji min re got û min li hîkaya wê jî roja ku axiftiye ser min li wê jî guhdar kiriye. Yanî wisa bersivine gelekî xweşik dan di aliyê heqî û neheqiyê wa de pir baş axivî. Keyfa min gelekî jê re hat. Ji berê jî yanî ji wextê ku hate qenala min û ez jî çûme qenalayê bi rastî yanî jineke pir hêja ye. Dixwazim ku hûn hevdu guhdar bikin hûn bibine alîkar bi hevdu re. Yanî bi kurdî nizane jî lê belê şîrove wextê ku nû kir hate qenala min min bi kurdî kir min jî bi kurdî bersiva wê da. Peyre me meyzan tevlî bernama me bû. Got ez bi kurdî nizanim got ez li ewkê dimey dinêrim cihê ku tercûme dike yanî. Got ez li wê dinêrim ez bersiva te didim. Di wê nuqteyê de hinkî keyfa min jê re hat. Ê min got meyzê baş e çawa yanî wisa xweşik diaxive yanî dibêje dibê li cem min ferq tune ye kî yê te însanetî ji min re şert e. Kî çi bê bere ew bê. Ci îro hinkî bernameyê pir xweş bû. Ez min guhdar kir heya ku xelas bû. Ji xwe jî ku ez bi rastî li qenalê û hemûka jî ez dinêrim ez guhdar dikim heya ez xelas dikim. Karê min li xwaringehê hebe ez telefona xwe tênim xwaringehê ez divekim û ez wisa guhdar dikim. Ya ez wekî dî cila ûtî bikim, tiştekî bikim, tiştekî wilo jî ez bikim dîsa ez eynî li cem xwe dideynim ez vekim ez guhdar dikim. Yanî ez ilê hîç çareseriyê jê re dibînim. Ez di wir de na qet naberdim ez guhdar dikim qenala hemûka. Ez dixwazim her kes jî qenala min bi rastî ya min jî wisa guhdar bike yanî hevaltîke ji dil û can me re em bi hevdû re rast dibin. Em li hevdu xwedî derkevin û em şîrovê xwe bikin, em biecibênin. Mesela niha qenala me ez ê bêjim hevalno 100 hebî yorum nivîsiya. Belê ji wî 100 hebî ji wî 100 hebî 40 hebî ecibandiye. Yani me zî 100 hebî nivîsiye ama 40 hebî tenê ecibandiye. Yanî ew ecibandin çima ew 100 hebê ku ketiyê de çima ew 100 heb naecibêne. Yanî pêşî niha ê min qenala wextê ku ez niha diçim qenalê kê ez pêşî pêl ecibandinê dikim ez piştre yorumê xwe dikim û qeyid jî ez qeyida carna dikim ez carna nakim a bi rastî wê ez wê bi rastî dibêjim. Lê wekî din yorum û ecibandin ez dikim û li qenalê jî hemîkî ez dihisênim heya xelas dibim. Ew ji bo saeta ye. Wextê sibe niha meselen bernamê hineka jî reklam dikeve wa de. Em ê bêjin ê ku reklam dikeviyê de. Dibêjin dibê wextê ku me re li wa reklama jî bihsênê ew jî feydeyê ji me re re. Em wextê ku tu li wa reklama nehsênê ew jî gelir nayê ji te re zêde. Hevalê Çetîn jî rojekî behs kir ku ku roj ku carna jê ku carna jê ku pere baş tên ku carna jê hindik tê ku carna ji binî nayê. Weke ku dibêjin, tiştê ku dibêjin nizanim dibe şertê we ev in. Yanî wextê ku tu li wa reklama jî tu li vîdyo hemû gamê zê saetê te çêbibin, tu biecibênê, tu yoruma xweşik bikê, ew jî di wextê xwe de. Meselen wextê vîdyo tu tavêjî, tu eynî kêlîkê di wê saetê de tu yorum ji te re werin dibê ew ji te re kar e. Wextê ku kevin bû ma du roja sê roja te nûka yorum kir dibê ew karê we zêde tune ye. Tê ecibênê, tê yoruma xwe kê bi dest xwe re nêzîk û tê bernamê hemûkî tê hisênê, ew hemî feyde didê te. Meselen reklam derketin wela ez gelek cara ji bo xatirê we reklama jî qut nakim. Ez reklama jî dihisênim. Ez dibêm bere xêra me bê yanî. Wextê ku karê min ez telefonê dideynime wir û ez li reklama jî dihsênim bi rastî. Ê wela kurd qizî tu bi xêr hatî bernamê. Tu di ku de bûyî law ma tu vî qasî li ku derê bûyî em me çend care behsa te kir wela me got me govayî nehat. Tu bi xêr hatî tu çawa yî? Û tiştkî dî jî ji me re hate gotin di heqê te de. Hevalê Doğu'nun Sesî û hevalê Şervan û Yûsif û hemûa jî gilhê te li cem me yanî çawa ne got gilih feqîr e. Got Kurd qizî jî got li Got tembûrê dixê. Got distrênê jî got dengê jî pir xweş e. Ê min got wela min nizanîbû heya niha. Ez zanim got nexweşxanê de kar dike wekî dî a tembûrê û deng min nizanîbû. Ji ber ku ez pir dipirsim, ez ji gelek hevalê xwe dipirsim hûn çi karî dikin, hûn li ku ne. Emrê we çiqas e? Ji ber ku ez va pirsa dikim, ez carna jê hinkî fedî dikim ez bim. Ez pir dipirsim, ecêb ew însan belkî aciz dibe. Ez carna jê napirsim, ê meselen way min nizanîbû ku tu dil tembûrê jî dixî dengê te jî pir xweş e. Wî çaxê me rojekî di Instagramê de em te jî dawetlî dikin rojekî tê ji me re em ê di Instagramê de wextê ku tu tu pirsgirêkê te tune bin em ê rojekî bernamekî çêkin di Instagramê de. Çend hebedî jî hene. Ji bo ne gum dengê we bikin ha. Ê yanî ji bo çi? Ji bo çi Yusuf? Tu wisa dibêjî. Di adiz nebe gelek ji te hez dikim. He. Erê. Yusuf nana dayê. Mirov diadiz he ji diadiz nabe. Ê baş e erê me ew ha min fehm kir heval Yusuf. Min fehm kir tu sax bê. Xwedê emrê te dirêj ke. Tu sax bê spas. Ê baş e. Baş e Xwedê we bihêlê îşallah. Xwedê emrê we dirêj ke. Xwedê we ji te re bihêlê îşallah. Ê baş. Walla baş e zarokê te xweşik in. Ê baş e. Em ê em ê pêşî Erê wela erê wela Xwedê bihêlî jê re. Em ê pêşî Ne Yusuf ne ew e ku birxê min ne ne ji bo wê kêmasiyê ye ew kêmasiya te tune ye tu baş tu xweşik dinivîsî. Kêmasî a me hemûka heye. Yanî ji bo wê yekê em pir ji kurdî re jî em pir ne ne profesyonel in yanî Em neçûne mektebê, neçûne tiştekî wisa li gorî serê xwe em elimî ne. Em jî em jî ji xwe re kêmasiyê me jî pir in yanî. Em jî ne profesyonel in. Yanî em bê em sedî sed de ne na. Em jî ne wisa ne. Kêmasiyê me hemû ga hene ji bo wê yekê ne tu tu baş dinivîsî, tu pir xweşik dinivîsî. Em jî wek te dinivîsin me başqa tiştekî me yî zêde nîne. Wextê xwendinê de jî wextê ku em dixwînin jî hinkî em jî zehmetiyê dikişênin. Ji ber ku em ne pir xwendevanê wisa ku zanîngeh me xwendibê û ew em ji xwe re wisa li gorî xwe elimîne yanî. Meselen ê me Ez ji ku elmî me tirkî meselen. Ez me li binxetê me heft sala mektebe xwend, min salekî zimanê biyanî xwend, êm zimanê min jî ferensî bû. Ferensî qura min ket, ferensî û îngilîzî bû yan ferensî ket. Bêjin Em ferensî kir. Ha ji wê salê ez hatime Tirkî û min Tirkî dixwend û ez neçûm ne mektebê ne tiştek wisa ji ber xwe ez elimîm. Kurdî jî eynî wisa zaten Kurdî jî hemî zimanê herfê lat ew kin herfê biyanî ne. Ew jî wek eynî herfê Kurdî. Ha çend çend tîpê me guhertîne ew tîp jî hinkî min xwe dua de wilo piçikî elimand heya min çendîkî heya min fêm kirin hinek jê hê jî min xweşik fam nekirine ema em xwe îdare dikin yanî em hewceyê keskî nabin em dinivîsin em dixwînin em wisa îdare dikin yanî kêmasî bi me re jî heye em nego çar çara de ne. Ê bêjin kî ji kîjan bajarî kî ji kîjan bajarî ye bêjin. Erê. Eynî eynî em jî wisa ne em jî eynî wisa ne. Na baş e kurdî baş e tu tu em baş dinivîsî. Yanî ya te jî a me jî normal Hêdî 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 ûn ciwan in û nê zû fehm kin. Ez ê wek min piçikî fehm kirin zehmet tê. Lê belê di di YouTuba de ê ku dersê didin pir in. Ê ku dersa kurdî didin pir in yanî ûn ciwan ûn ser bisekinin û nê hinkî zû fam bikin û nê elimin. Ê min piştî vî emrî piçikî ji min re zehmet e. Ez jî tiştine fam dikim yanî wilo çend tîp hene wilo piçikî serê min dua de hinkî disekinê ew jî îşala wa jî ez ê tam xweşik elimim. Nesrîn Mêrdînê ye. Yûsif ji Erziromê ye. Şêrvan Colemêrgê ye. Soran ji Nisêbînê ye. Beyan Aktaş ji Nisêbînê ye. Nermîn ji Nisêbînê ye. Ez ji we re dibêjim. Nesrîn Nesrîn ya te me fehm nekiriye tu hîn ji ku derê ez bêjim. An ez bi qey te negotiye hîn. Ez jî ji Nisêbînê ez xwe dibêjim. Bi eslê xwe Kerboranê me ama li Nisêbînê me ama. Ez jî dibêjim Nisêbînê me ji Mêrdînê yanî. De ka bêjin vêce Kurd qizî. Bedirhan Poyraz tu bi xêr hatî. Tu sax bê. Spas. Tu bi xêr hatî. Îşallah Bedirhan Poyraz îşallah tu bi kurdî zanibî. Tu nizanibî jî em ê îdare kin bi te re. Sax bê. Ser çava. Belê. Belê belê ser çava. Tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Erê hinkî kurdiya we aslında em fehm dikin ez bêjim bi zimanê we em xwe fehm dikin nizanim belkî hûn fehm nekin. Ser çava hatî. Sax bî ez bêjim cara yekem e tu tê ser çavê min hatî. Ser çava Yusuf. Ser çava. Erê tu fehm dikî. Kurd qizî jî ez bi qey Qars e, ji Qarsê ye bi eslê xwe. Werger, Bernameyên we gelekî hêja ne, çanda me ya xwarinê ser bîrkirin. Erê wella, îşallah. Ê me jî ji bo wilo ev bername çêkiriye. Ez eva riya û vekirî bê îşallah gelekî spas tu bi xêr hatî bernameyê gelekî spas malî ava wergir. Ê bi xwedê heval me jî ji bo wê yekê me ev bername çêkiriye bi rastî ji bo ku xwarinê me û bav xwarinê bav û kale û Yanî kultura me, çand û huner hemî tiştê me em em dixwazin ku wisa bimênê di rojevê de yanî ne wê winda kirin. Em bi wê hêviyê ne îşallah. Lê ji xwe tiştekî me yî heyî ev in yanî başqa tiştekî me yî dî tune ye. Serî de ji xwe ziman e. Ziman jî wextê guherê ji xwe em bi rastî tune dibin. Gelekî spas malî ava ji bo hatina we. Ser çavê min. Ji bo we jî spas. Gelekî spas malî ava. Xwedê kekê me yanî ez dibêjim cara yekem e eynî tevlî me dibe tu jî karekî dike yan tu ji xwe wisa Gelekî spas ji bo te jî. Gelekî spas ji bo we jî. Malî ava. Kî çi bike ji bona xwe dike. Ama kî çi bike ji bo xwe dike lê belê Ê ku li xwe jî xwedî nederkeve şerm e ji bo wa jî. Mere bi hevdu jî tê şihê yanî. Wextê ku mere dinêrê ku îro tu tu tî tu li xwe xwedî nederkevê, tu di malê de zaroka xwe tu fêrî zimanê xwe nekê, tu fêrî edetê xwe nekê, tu fêrî hemî tiştê xwe nekê, tu Yanî her însanekî kultureke wî heye bi rastî, çandeke wî heye, hunerek ew hunereke wî heye her însanekî. Em ferqa însan em nabêjin ferqa me û kesekî jî ji hevdî tune ye ama. Her keskî divê li va tiştê xwe xwedî derkeve bi rastî. Wextê ku tu nederkevê tu tune dibê yanî. Ev tiştê te tune bin tu tune dibê. Em vê dixwazin hele hele ziman, ziman îro hebûna me yanî zimanê me wextê ku tune bê tê bi çi wê tê ê naskirin. Yani tê bi çi ê naskirin. Em ne li hemberî ti zimanê kesekî ne, em ne li hemberî tiştekî kesekî ne. Ema em em dibêjine xwe ku em li xwe xwedî derkevin. Em xwe tune nekin yanî. Rast. Şervan tu çawa yî tu karê te dibê? Karê te baş e? Ma feqîro çi karê te baş e? Ma ne dawet jî tune ne? Tu wekî dî kar nedîtike? Rast e, rast e. Tu lê belê yanî tu tu çi qe vayedî de tu jêhatî jî bî ema zimanê te pêşî zimanê yekem ê zimanê te ye yanî ya yekem gerek tu zimanê xwe pêşî xwedî derkevê ev jî heya dayîk û bav hene zarok wê li zimanê xwe xwedî derkevin bawer bike ev dayîk û bav Ev ê mezin guherin, ez bawer dikim hêdî hêdî em ê tune bibin wilo wisa xuya dike yanî. Îşala ciwanê me li xwe xwedî derkevin îşala. Hêviya me ew in yanî behweriya me behweriya me jî bi rastî bi we heye. Pir bi we heye. Hêviya me jî xweda çawa bikin. Ez bi xwe niha yek jê ez Gunhê xwe dixime sukura zarokê xwe de. Ez tim dibêjim wa ez bim gunhê min sukura we dibe ku ez bimirim jî hûn li zimanê xwe xwedî nederkevin ez ez we şermezar dikim ez gunhê xwe jî dikime sukura we de. Yanî Aferim. Aferim ji wan re. Yanî gerek wilo bê. Gerek wilo. Heva ne weke ku şarza min dîsa xelas bû, xelas dibê, ez ê şarza xwe ênim ximê de. Hek em kêlîke dî bigirin jî. Xwe ji bîr kir pêşî hazir nekir. Xwedê hevalno. Lêborînê xwe ji we dixwazim lê belê şarj xelas dibe dîsa. Ji bo wê yekê divê vêca ez bigirim. Ez nizanim we tiştin gotine we negotine ka ez ê Belê hevalno, tiştine wiha bin ku min nedîtibin derbas bûbê ez nizanim. Ez dixwazim ku hûn dîsa bêjin wextê ku tiştine ferz hebin. Wekî dî hûn axiftin ji xwe re ew xem nake. Ferz ew. Belê hevala Kurd qizî te nizanim tu çûyî çend ev belkî hûn hevdû nas dikin jî Esel li her şey Nesrîn Beyrem ha evay hûn pev re diaxivin tamam. Ez eyn dila biteynim nizanim ne çê dibê ne na. Ê halo şarj dibê acep. Venê we jî zindî çêkiribene em carna ji bo halo em bi hevdû re axivîbene. We jî karîbene zindî çêkê çiqe baş bû. Dibêjê me îşev min çi çêkir heval Nesrîn? Îşev min şorba nîskê çêkir. Zaroyê min ji ber ku hij ti şorba nakin wek ya nîskê. Ez tim heya ev rojî xelas bibe Belkî ez carna nav de şorbe nedî çê bikim ama hij wa nakin, bêhtir hij ya nîskê dikin. Heyî xelas bibe hemen bêje her şev şorba nîskê ew ew dixwazin. Û min kutilk çêkirin. Zelete bû. Xweş av bû. Û çi dî bi xwarina me yî berê şevê dî jî mabû, me ew jî danî. Wisa me ev dî. Ema yanî ya ku min îş îro çêkir, min kutilk çêkirin. Xwarinê piçikî wisa giran me re nikare gelek tişta di ber hev dû re çêbike. Erê. Bi Xwedê rojiyê pir xwarin nayê xwarin jî. Bi min de dixeyidin dibê tiveqa xwarina ê me ez çi bikim me ke ez nizanim xwarina hindik jî ez ne elimî me. Zarokê me jî pir zêde nifûs jî tune ye. Ji bo wê yekê yanî ez bêm ez hindikî çêdikim dîse jî gelek çêdibe. Em ê bêjin Welatê me meselen wextê ku em li welatê xwe bûn mal hebûn malê ku me xwarin ji wan re biribana hebûn xwarina me ya ku dima jî dilê me nedima pê ve. Pir zêde jî bane dilê me nedima pê ve. Malin hebûn tim me ew xwarin dibir wek ku me dixwar. Yanî wisa keyfa me dihat weke ku me dixwar. Vêca li va dire ew tişt jî tune ye. Erê. Welat. Ê baş e gulum baş e. Her raza. Here here. Oxir bê ji te re. Gelekî spas ji bo hatina te, tevlîbûna te. Mala wisa carî ava hûn evê di vir de we hemûka hevdû dît îşallah hûn çûbine qenalê hevdû. Û em dîsa jî dibêjin heya ku hûn karin Kurd qizî jî xuya nekir îro Kurd qizî nehat şey na ne Kurd qizî ya Gula Wanê. Gula Wanê nehat, dengê kurdî nehat. Yanî gelek hevalê me tevlî me nebûn. Ew jî belkî karê wa heye an nizanim. Wekî dî normal agahî diçe ji her kesî re. Ji ber ku berî ku em dest bernameyê bikin em agahiyê em dişiyênin. Erê. Ê ew zanin lê belê wextê ku me rewl û wisa sohbetê bi hevdû re dike xweş e bi rastî û ku dengê wan nayê jî ez bêriya we dikim bi rastî. Belkî karê we heye ew çê dibê. Ê mala we hemû ke ava lê belê dîse jî ez dibêjim ji bîr nekin li vîdyo xwe em xweşik ne ji bo vîdyoya xwe tenê ji bo we hemû ka jî Carê ecibandinê ji bîr nekin, yekem biecibênin, piştre şîrovê xwe bikin, yorumê xwe bikin, piştre li qenalê hevdu binêrin. Bi Xwedê ê got bê ez nikarim li qenalê jî meyzênim ne ra binêrim ne rast e. Yanî êm ez divekim kêlîka ku ez nerûnim ê wela sax bê gelekî spas malî ava. Oxir bê ji te re, pêşiya te vekirî bê, serkeftin em ji te re dixwazin înşellah ji me hemû kara û te eyn cara yekem e tu piştî ku tu bi qorona ketî tê herê îş. Înşellah tu baş jî bûye. Oxir bê ji te re. Şev baş ji we re jî. Mênet xweşiyê de. Gelekî spas. Malî ava. Ji bo me hemîkan jî ev ferz e, ji bo ku em mala Xwedê ava îşallah îşallah. Îşallah hemî kes baş bibê. Xwedê niha miletê me yê Nisêbînê hem dibê pîreka kuramê me û zarokê xwe hemû pê ketine û bi Xwedê êşa wa gelkî giran e jî weke ku dibêjin gelkî jî giran bûye li wan. Yanî êşeke pir zehmet e, guhdarê xwe bin, emanetê xwe bin û heya ûn karin neçin nav îşallah îşallah neçin nav qerebalixa însana yanî devera cihê ku gelek civat ew tê de hebê neçinê de û kesekî Erê, dibêjime te li hemû dera wisa bûye, li aliyê me jî pir bûye, yanî li herêmê me jî pir zêde çêbûne. Û neçin nav însana zêde, tevgerê zêde çênekin, guhdarê xwe bin, li nebê wela ev nexweş çêbûye ez ê herim serdana wî ya ez ê herima cîranê xwe çakî vexwim. Ew tişt niha vê kêlîkê ji me de ketin, ew çû. Yanî ew tiştê berê ku me carê dikirin ku 24 saeta sohbetê hevdû bûn, çaya hevdû me divexwar, me gezek nan berî hevdû nedixwar, me li hevdû dipirsî, li devê tenûra, li skaka, li devê deriyê xwe. Yanî me sohbetê xwe dikirin. Ew tişt hemî heval no çûn. Yanî vê kêlîkê ev hemî rabûne ji me re qedexe bûne vê kêlîkê. Divê ku Em guhdarê xwe bin. Divê em guhdarê xwe bin bi rastî jî zêde bûye ne şerm e û ne guneh e yanî. Ka vê kêlîkê wê wilo bê belkî îşallah hêdî hêdî sivik bibê. Ego sivik bû em ê dîsa eynî dilê me dîsa bi hev dûr e. Wellehî ji bo wê yekê Ez vê bernameyê çê dikim, hem em ha wisa hevdu dibînin, em pevre diaxivin, bêhna me ferah dibe, em hevdu guhdar dikin, em derdê xwe ji hevdu re dibêjin, em li hevdu guhdar dikin, yanî bi rastî. Ne tiştekî gelekî xweş e di vê kêlîkê de. Û em ji hundirû nederkevin. Em tim di hundirû de ne. Erê ê te ê te ji xwe îşê te pir zehmet e. Îşê te tu di nav we de yî. Yanî bi rastî jî gelkî guhdarê xwe bin. Heya ûnka ê me wayî ka tu guhdarê xwe nedimayî. Wayî tu pê ketî. Ê Xwedê we biparêzê bi Xwedê êşeke gelkî pîs e. Yanî çawa bêjim nizanim dermanê wê jî tune ye û û tu fam nake çi ye jî. Yanî tu dinêrê însan ne nexweşiyê wan pir in, pê dikevin, baş dibin. Tu wekî din tu dibê tu li hêviya mirina wa yî. Tu wekî din tu dibê yanî êşê wan pir in tu tu dibê Ma şervan çi law kurd qizî tu dibêjî kurd qizî te bê bulaşmasın me ne feqîrê ew jî pê ketibû ma way niha hîn ev 9-10 rojê wê li malê bû di garantînayê de bû li malê di parastinê de bû way nûka jî xelas bûye eyn wê nû dest bi îşê xwe kir pê ket feqîrê. Ew jî pê ket walla. Yani îşekî zehmet e bi Xwedê. Xwedê me tev de biparêzê. Erê. Şervan dibê guhdarê xwe be, dibê tu jî pê nekeve. Min got zaten wa pê ket feqîrê me ne way li malê bû. Di ew jî di parastinê de bû way niha. Nesrîn tu jî tê herê em em dibêjin em A walla, walla wilo dibêjin bi rastî jî êşeke gelkî ne'let e, rast e walla. Way ew feqîrê hemşîre ye, meyzêne hemşîre ye di li Almanya û li qasî xwe diparêzê way pê ket. Yanî me gelek bijîşkê me wefat kirin, gelek hemşîre, gelek Feqîra wê çi bikin yanî di nav wa de ne. Wê çi bikin? Wê çi li xwe xwe biparêzin? Emanetê Xwedê bin îşallah law teliya we nehilteplê îşallah. Tiştek bo newê. Ew li Elmanya ye. Nesrîn. Ew Kurd qizî ew li Almanya ye. Erê hemşîre ye ew. Belkî ew çûbê ez dibêjim kurd qizî ku xewa min tê. Feqîrê sibê tu nabînî dibê saet çara ez dirabim ez ê çime îş. Ha. Wa Nesrîn tu çûye î çûyî Danîmarka. Walla min nizanîbû tu li we dirayî. Ê ji ber ku em nûka hevdu nas dikin. Tu neçûyî hîn. Bi Quran dibê bi xatirê we jî destê wan nabê talî dîsê dimênin. Bê henek bi Xwedê destê me nabê ya ji hevdu nabê bi Quran. Ê feqîra dişixulin û mecbûr in law me ka hûn ê çi bikin? Nesrîn jî li Danîmarka ye. Wala cihê te jî dûr e. Ew der xweş in Nesrîn. Danîmarka. Tu bi eslê xwe ji ku derê? Li vê derê yanî? Erê erê. Soran tu jî neçûyî hê. Atama te hez Şervan? He. Te Kurda Anadol Anatoliya navînim Konya. Serçava. Serçava. Yeke te jî yeke te ya dî jî ha bernama meyzê nevêkê dikê navê ji bîra min çû. Gulşîn. Gulşîn jî ser çavana xwe. Ew hevalê ku kelîka dî tevlî me bû ne tiştekî te bû heval Nesrê. Ê baş e ser çavê me. Keyfa min gelkî hat. Kurdê wê dê pir baş in. Kurdê wê derê pir baş in keyfa min ji wan re tê. Ew jî hinkî ser xwe disekinin yanî. Belê. Ya însanê meyzêne em dibêjin yan em dibê em em bi kî qenciyê bike ji bona xwe dike, kî xerabiyê bike jî ji bona xwe dike. Ew rast e lê belê însanê ku qenciyê bike, însanê ku baş be bi hevalê xwe jî tê hezkirin, bi der û dorê xwe tê hezkirin, bi başqa însana tê hezkirin. Yanî rast e erê her kî qenciyê bike ji bo xwe dike ew rast e. Meselen Lê belê dîsa jî ew însanê baş ew bi însana jî gelkî tê hezkirin. Bi her kesî jî tê hezkirin. Çiqa însan baş be bi însana bêhtir tê hezkirin. Ama însanê ku xerabiyê bike bawer bike kesek ji wa însana jî hez nake. Bi kêrî xwe jî ne hûn xerabiyê jî bikin. Ew kesek ji we hez nake. Lê belê ê baş be, bi kêrî xwe jî were xerabiyê ne dê bi însana, feyda wa jî ne dê însana, dîsa me re ji wa însana hez dike. Yanî em gotinne me bi kurdî hene, em dibê gava ku mîhvanê me re tên, çiqa me re qedrê wa bigirê, me re qedrê mala xwe digirê. Rast e yanî meselen ev gotinê me yê berê jî hemî jî wisa ne. Tu wê wî qedrê ku ji însana re tu bigirê tu qedrê mala xwe digirê. Tu neyê wî ya însana digirê. Tu ji bo xwe, navê xwe, mala xwe, marîfeta xwe, başiya xwe ku tu bikê tu ji bona xwe dikê. Yani insanên insanên jî hene gelekî zanena, bi kêrhatîne, bi marîfet in, di mala xwe de insane gelekî baş in, her kes ji we hez dike. Meyzê ji ber wê başiya we dengê we derdikeve. Her kes hij wa dike ew navê wa ew başbûna wa wî navê wa derdixe. Ji bo vê yekê em dibên yanî heya ji me re were me re qenciyê bike ama pêşî me re li xwe xwedî derkeve, zimanê xwe xwedî derkeve pêşî û gava me me re li xwe xwedî derket me re feydeke gelkî mezin dide der û dorî xwe jî. Gelekî spas Kurd Qizî here can here here rihêm her. Ne ne xem nake xem nake. Tu çawa binivîsê ez ez bi xwe fehm dikim. Ez bi xwe çawa tu binivîsê tu bi tirkî jî binivîsê ez fehm dikim tu bi kurdî jî binivîsê ez fehm dikim tu bi erebî jî binivîsê ez ê fehm bikim. Ê me ew pirsgirêka min tune ye elhamdulillah. Erê here here. Şevbaş Gulam şevbaş em jî mê em ê girin yanî ber hevalê me jî aciz nebin bes e belkî karê wa jî hebê. Hevalno piştî ku me girt jî carê hem ecibandin di qenalê min hemîka de jî ecibandinê min hin dikin nizanim xwe ji bîr dikin şansê min e ew jî. Ê min bi xwe ez diçime kîjan qenalê ez pêşî diecibênim ez piştre şîrovê xwe dikim ez piştre guhdar jî dikim yanî ez wisa bi rehetî Duwêkê eynî saniyê de karê min hebe jî ez vekirî dihêlim. Ez vekirî dihêlim ez li bernameyê dihisênim. Gelekî spas Malî Ava. Gelekî spas hevala Kurdqizê. Gelekî spas ji bo te jî, ji bo gulê te jî, ji bo çepkê te jî. Ez jî te maç dikim, te himêz dikim. Pêşiya te vekirî bê. Emanetê Xwedê be û guhdarê xwe be, dîsa jî guhdarê xwe be. Yanî ne bê vayê ez pê ketima min xwe xelas kiriye ew tişt tune ye. Xwedê ku hate divegerihê di heyva xwe de divegerihê. Erê, ez jî wilo dikim. Ez jî yanî di serî de ji xwe ez pêşî wê diecibênim, ez pişt re şîrova xwe dikim û li bername jî çi bê ez guhdar dikim. Yanî ew îşallah ya me hemûka keça, ya me hemûka qîza. Gelekî spas malî ava. Oxir bi ji te re her raze ber dilê te nemêne li cem me. Em jî em ê kêlîke dî girin. Bimêne di xweşiyê de. Belê. Welle ew vîdeoyê te ez çiqas ser wa fikirîm. Eceb e min got ev ev gelê ku derê ye qet ew der nehate bîra min. Aliyê Qonya wa nehate bîra min. Ez çiqa fikirîm. Şervan gelekî spas, mala te jî ava law tu sax bê, Xwedê emrê te dirêj kê, pêşiya te vekirî bê. Şervan gelekî spas, malî ava mêne di xweşiyê de. Erê, belê. Erê ew dora Qonya û Enqera ew wî çaxî hê dua tarîxê bav û kala de ew ew jî weke gelek camêra sirgun kirine wadira. Erê çend gundê Enqera jî hene wê Qonya jî hene erê rast e. Ez zanim kurdê wa jî baş in ne xirab in kurdê wa baş in. Ew exlebe jî exlebe jî derketine ji derve. Newlo. Oo. Maşallah. Walla min digot qey wilqas nînin. Erê. Ew ji xwe çi dibêjinê de? Qulo dibêjinê de Ceyhan bê ew deverê wilo ew miletê me li wê derê ê kerboran wa pir in li wê derê. Geleka jî xanî jî kirîne, xanî ji xwe re çêkirina. Lê giş wek te gotî ji derve dijîn. Erê. Bêhtir ew derketina ji derve. Erê. Qulo jî ez bêjim heye. Ez ne şaş bim ew jî kurd lê pir in. Pismam ne me ew bi xwe jî li wê derê ne. Mixaltiyê me ne, pismamê me ne, xwediyê me gelek li wir in. Hemiya jî xanî ê ku çê kirine zû de çûne wadira li wir dişixulîn wî çaxî û li wê derê keyfa wa ji wê wa der û dorê wa re hat xanî çê kirine eynî li wir dimênin. Ev. Belê. Baş bû ku tu tevlî me bûyî, keyfa min gelkî hat. Mala te secarî ava. Gelekî spas ji bo hatina te û ji bo tevlîbûna te. Ez gelekî kêfxweş bûm. Ji xwe îro du roj sê roj e me hevdu nas kir bi rastî. Însan xuya dike yanî di rojê ewil de di wa rojê ewil de hereketê însana û danûstandina wa xuya ye yanî ê ku keyfa min ji war tê hem min wisa xwîna min dikişêne ser wa yanî ne li cem min jî wek ku li cem min in. Erê. Îşallah rojkê min nêzîk hevdu bibîn. Ev ev êş rabê. Îşallah. Ev êş xelas bibê û rojekî ku riya we bi va dera bikevê yanî hûn werine Tirkî hûn bibine Mêvanê min jî ez ê bi xwe wê dawê li we kim yanî hemen ev êş xelas bibe em niha nabêjin em niha soza nadin. Ji ber ku niha pir zehmet e. Bi Xwedê wê rojê dibê pismamekî me pir digerihê Xwedê jê razî bê. Yanî wisa însanê ku pir digere mere ji wan ditirsihe yanî. Bi rastî ku ez ê êm me rê nedayê de yanî tu li veqa bajara digerihî tu ji vir dikevê vir ji vir dikevê vir tu li vê erebê siwar dibê dikevê vir tu nav veqa însane de digerihê yanî û em wilqasî xwe diparêzin zarokê me diçine kar û tên feqîra ew di tirsa xwe de ne ji bo yî me nêzîkî me nabin. Xwe dûrî me dixin, her şev wê ên wisa bi yanî zehmetî û tu dirabê tu digerê ji bo keyfa xwe, tu li va qedera di bajara digerihî û tu li otpoza siwar dibê li va ereba û tu dibê ez ê ê mêvanê we me rê nedayê de yanî ji ber va nexweşiya me got min newêrin. Min ne qîza min li Mêrdînê ye meselen sê zarokê wê hene em ji ber vê nexweşiyê ne em diçin ne ew tê. Yanî ji bo vê nexweşiyê. Ê ma kezeba me ser wa dişewitê. Ema em nikarin yanî em bê ne lazim e niha. Way niha zarokê me gelek ji wa ê pismam lew pîreka kuramê min û zarokê xwe keçê xwe û hemû pê ketine. Em ecebe zanin ka wê jî xelas bin jî xelas nabin. Layê apê me eynî par vî wextî va salvegera wî piştî rojek duwe dî salvegera wî çêdibe. Wek betlekî bû. Ew jî bi vê nexweşiyê û sip û sax bû bê ket wefat kir yanî. Mere divê guhdarê xwe be, mere li wê gorê divê hereket bike. Ji îşallah ev êş xelas bibe û kî ji we were gerek ûn ez em wî ji we bibînim ûn bibine mêhvanê min îşallah. Erê, erê walla, erê walla îşallah xelas bibe. Walla gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ez te himêz dikim û silavê min li we hene. Ji xwe eynem gelek tê de nemane dîsê heb tenê ne. Û mala we sed carî ava û gelekî spas ji bo hatina we û ketina qenalê de ez gelekî kêfxweş bûm ku min hûn jî nas kirin. Bi rastî şikir ji Xwedê re yanî hezar carî jî şikir ji Xwedê re ku malbateke wisa bi vî rengî çêbû. Ji dil û can ez we hemêz dikim silavê min li we hemûka hene û gelekî gelekî spas ji bo we hemûka bimêne di xweşiyê de û şev baş û îşala ku hûn jî pêşerojê bernamê çê bikin ez ji halo pir zehmetiyê nekişênim carinan bibine mihvanê te carinek êdî em bibine ya êdî em carine ka hevalê mamosta jî gotiye ez ê rojkî çê bikim. Ê hêviya me Xwedê. Ê de were bimêne di xweşiyê de. Malî ava. Şev baş. Ez we himêz dikim. Silava li malbata xwe hemîka teva bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de û Xwedê Teala we tev de biparêzê ji êş, bela, ji neqenca, ji hemî tiştî îşallah. Mêne di xweşiyê de.